Êvara we xweş, bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îro em bi heleqekî nû û du mêvanê xwe yê hêja lê mêvanê me yê vê carê ne wekê berê ne her du jî ciwan in û her wiha Mamoste Elbaqî jî dîsa em bi hev re ne. Em pêşiya ku em dest bi bernama xwe bikin ez kurte vîdeokî me heye em ê pêşî gudariya kurte vîdeo xwe bikin û sernivîsê xwe bibînin. Û ji niha ve ez ji we re dibêjim hûn bi xêr hatine, bi têbinî û pirsên we dê bernama me dewlemendtir bibe. Em ê aniha bi hev re gudariya vîdeoyê xwe bikin. Belê mêvanê me, her du mêvanê me eger bînin ekranê dê gelek baş bibe. Belê Lîlas Resûl sersera ser çava re hatî û her wiha Adil Silêman siyasetmedar. Lîlas Resûl hem çalakvan e û hem jî bêjin çi edeb edebzan e di di ewkê xwe de. Her du jî ciwan in. Carha bila me got bira ewkekî nû be, sûretên nû werin. Em êdî ji wan evên 50, 60, 70 salî gudariya we nekin. Em îro gudariya genca bikin. Mamoste Elbaqî eger tu bikaribî mêvanê me jî bidî nasîn bi temaşevanan dê gelek baş be. Belê temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya hûn tev bi xêr û xweşî hatin. Wek Kek Mîrza got her du mêvanên me ciwan in. Ez ê dest bi Adil bikim. Adil Suleyman di sala 1974 an de li Şingalê ji dayik bûye. Ew ji malbateke welatparêz e, bavê wî pêşmerge bû di şoreşa Gulanê de. Piştî şikestina Şoreşa Gulanê koçber bûne hatinin Sûriya li Rojavayê Kurdistanê li wir li gundekî bi cih bûnin. Navê gund Xirbê Bejê ye. Wir xwendina xwe ya seretayî tewaw kiriye. Paşre çûne bajarê Hisiça. Wir xwendina xwe berdewam kir ta ku ket Enstîtuya Amadekirina Mamosteyan. Ji temenê wekî biçûk derbasî tevgera siyasî kurdî bû, ji temenê xwe yê 18 salî li wir jî belavokên partiyên kurdî dixwendin, li civînên partiyan hazir dibû, amade dibû. Di sala 1993 de bû endamê Partiya Wekhevî ya ku berê dihat nasîn bi navê Pêşverû. Paşre li wê herêma xwe bû ket peleya herêmî an jî mentiqî wek endamekî partîzan. Di sala 2015 koçberî welatê Nerwêj bûye, ji wê demê heta hane li Nerwêj dimîne. Sala 2016 bûyî nûnerê Partiya Wekhevî di xwecehiya ENKSê de li Nerwêj û îro ro ji 2024 bûyî nûnerê dewletan dewletên Iskindinafî yê ENKSê wek cîgerê serok. Cîgerê serok di komîta ENKSê de ya dewletên Iskindinafî de. Ez hêvîdar im kak Adil me baş xwendibe derbarî Gelek spas, gelek spas ser vê kurte jiyanê te anî ziman zor spas dikim. Tamam, tamam. Baş e. Hevala me ya ciwan Lîlas Resûl ji xelkê me yê Qamişlo ye, xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Sala 2001 ji dayik bûye. Di sala 2019 xwendina xwe ya bekelorya tewaw kiriye. Ji ber sedemên meşextiyê û koçberiyê dest bi ji xwendina xwe berda, lê îro ro li welatê Elmanya bi cih dibe. Lîlas ji temenekî biçûk 15 salî dest bi nivîsandina toreyê kir, çi bi zimanê kurdî çi bi zimanê erebî. Romana wê ya pêşî di temenê 18 salî de derket bi navê Serdemeya Mirov û Cihwarî û Cihwar. Di vê dema dawî de du pertûkên wê li Qahîre hatin çapkirin. Wek me got ya pêşî Sermediya Mirov û Cîwarê, a duwemîn Hîn Dengvedan Dijene. Her du jî zimanê erebî nin lê belê sê destnivîsê wê henin îroro, yek bi kurdî ye kurteçîrok in û ê din kurteçîrok bi zimanê erebî ye û romanek wê êdî jî hazir e bi zimanê erebî. Bêguman keçek ciwan e gerekane xwendina xwe li Almanya jî diqedîne û pêşerojê jî em hêviyek dikin ku tiştekî baş lîlas derkeve. Baş kek Nêza tu kare îca dest bi pirsê xwe bike fermo. Belê em werin ser mijarê xwe, mijara me ya ewilê eger heval bîn werin ser ekranê. Belê encama civîna Serok Mesûd Barzanî û General Mezlûm Ebdî em dizanin heta borî Rêzdar Mesûd Barzanî û her wiha General Mezlûm Ebdî li Erbîlê ya jî li Hewlêrê civînekî çê pêşiya wî de berdevkê ya jî ew kêkî Mesûd Rêza Mesûd Berzanî çûbû Qamişlo, çû li wê Mezlûm Ebdî dît û her wiha dîsa ENKSê dît. Li ser wî daxwazî Mezlûm Ebdî serdana Rêzdar Serok Mesûd Berzanî kir û li wê hevdîtinekî çêkirin. Di wê hevdîtinî de helbet hinekî dengê wî vedane, dengê wî derketiye û ew kiriye. Em dixwazin birêz Adil Silêman eger bikaribe li ser melûmatê çi melûmatê he li ser vî hevdîtinî û piştê wî çi bû, piştê wî çi bû, çi qewimî li hem li Rojavayê Kurdistanê hem derûdorên din, perçê din ê Kurdistanê çi qewimî eger bikaribe hinekî behs bike û paşê em ê werin bêjin paşê îja hevdîtina Rêzdar Mesûd Barzanî û ENKSê piştê wî çi li hev hatiye, çi pêk hatiye behsa wan bikî baş dibe. Gelek spas hevalê delal ez ê bi kurtî bêjim berî ez ez ser ser çûna a a General Mezlûm Ebdî çûne Kurdistan xwend de xwend vexwendina hikûmeta herîm bi taybet Serok Mesûd Berzanî ji General Mezlûm Ebdê re di wextek di wextek hestiyar dihat yanî ne wextek ne wextek normal bû. Çima ev vî wextî dihat xwestin? Eger em nerîna siyasî lê binerin yanî îro îro hêza hêza leşkerî di Sûriya de em dikarin bêj hema hema qedexe yê. Yanî çê nabe wek wek ji ber ji ber ev hêza eskerî a a li roj li Rojavayê Kurdistanê yan jî Sûrî bi temamî heger HSD be yan jî hep HDŞê be ev her du hêz îro ser erdê ne. Ne ji mesleha a dewletê ê ev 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 rûxandina Beşar Beşar hat rûxandin ne ji mesleha wan e heger heger yek ji her du terefa yanî miqabil hev bisekinin yan jî şerek navbena navbena wan de rû bide. Ji ber wilo Serok Mesûd xwest bi bi Mezlûm Ebdê rûnê û ew xwest li Hewlêr û çû Hewlêr pê rûnişt. Ez dibînim ez wek nerînek jêr nerîna min tebîî ez dibînim heger heger Serok Mesûd jêr da xuyakirin ti terefekî eskerî ye. Yanî îro rewşa Sûrî giştî eskerî heta heta rûxandina Beşar Esed ne eskerî hat rûxandin, siyasî hat rûxandin. Ji ber wilo terefê eskerî îro îro bes piştek be yanî piştek be ji ciheta siyasî re. Û ez dibînim heger Serok Mesûd dixwaze nêzîkbûnê di navbera ENKSê û û HSDê de çêke heger bibe piştgiriyek eskerî ji Encûmena Nîştimanî Kurdî ji bo diyaloga a pêşerojê a Sûrî Sûrî çê bibe wek wek qewetek eskerî HSDê ji li pişt Encûmena Nîştimanî Kurdî heger. Heger li hevhatina Kurdî Kurdî çêbû wê avaya bibe hêza eskerî ji ji pêkhateya Kurd li Kurdistana Rojava gişî. A din ez bawer im ez bawer im Serok Mesûd wek wek textîta a dixetitîne û peywendiyê bi dewletê cîran muhim Tirkî jî muhim e divê di vê nuqteyê de heger van wek ew ew îdîa dikin heger van endamê pkk ji nav Hesedê derxînin rê bide heger karibe pêşmergê roj jî derbas bike heger wî şerî ta hidûdî orta rojava û bakur heger pêşmerge tê xwe wir de wê çaxê wê bi rîza Tirkî be û ew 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 tîhamê Tirkî dibê heger heger pkk li vir de sînoriyê me ser sînorê me xeterê tîne ser dewleta me ew ew derketina wan wan ê dibê dibên hevalê pkk di nav HSDê de hene derketina wan vê vê hiceta Tirkî di alî derbasbûna pêşmerge wê jî pêş ez ez bawer im wê wê Tirkî jê razî be ji ber bi rêya Kurdistanê re bi Hikûmeta Kurdistan wexta gerentî bide Tirkî wê wê razî bi gurde. Ez bawer im wê ser vî esasî hatî çakin. Bes tiştên hene tiştên bi rastî yanî ne her tişt ser ragihandinê tê tê weşandin û tiştên hene hatî gotûgokirin di nav her û terefa de em nizanin çi ye. Belê. Lê bes Rêzdar Mesûd Berzanî dibêje Di vî demî de pêwîst bû dibiya ku ez gazî bikim û hinekî nesîheta jî lê bikim. Ji ber ku kesek kesayetekî ku bêje hema bêje hemî emrê wî di siyasetê de derbas bûye yê Rêzdar Mesûd Barzanî û ji li gor tecrûbeyê xwe xwestiye ku hinekî tişta bi Mezlûm Ebdî jî bide zanîn. Du tişta jê re gotiye, yek gotiye gere tu bi xwe bawer bî. bi karê xwe bawer bî û û a duduya jî mesela federalîzmê jê re gotiye û her wiha li wê tiştekî din jî gotiye, gotiye eger rojekî li Kurda tehdeyî were kirin bi awayê eskerî her wiha em dikarin wana biparêzin jî. Belê. Birayê Mîrza, eva ya esasî ye bes ev ev yanî ev nuqatana ê te anî ziman 100% wilo yî Serok Mesûd bi xwe ser ragihandinê wî wî got me ew kiriye. Bes bes ev evana evana ne kafî ne. Ne kafî ne heger yanî heger pêşeroja a Kurdistana Rojava wê çi rengî biçe hîn ti kes nizane wê wê çawa be. Gelo wê şerek wê şerek biqewime li ser di orta Hesedê û etrafê din ê leşkerî ê ê Sûrî yan jî yan na gelo wê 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 mavê Kurd wê heta kîjan dereceyê wê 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 etrafê Sûrî ê din wê erênî bi aliyê wan de heger erênî be ewa ji xwe ne hacet hewcet nabe heger heger hêzek eskerî û şerek nav lê wext yanî em tev em tev dizanin îro Hesedê ji 80 sedî Sûrî yanî ji 80 wan 80 sedî Sûrî erê nakin ser ne meqbûl yanî ji aliyê wan bi Hesedê gelekî tavîj nêbe em bixwazin ser ra lê serok serok Mesûd wek wek esasî jê re heger heger hêza siyasî û eskerî hevdû bigirin wê bibe qewetek mestir di Rojavayê Kurdistanê de. Ew jê re muhim e. Belê. Belê ez bêm ba mêvanê xwe yê ciwan Lîlas Resûl. Lîlas heman pirs eynî pirs ji bo te. Di vî demekî wiha de ku ku bi rastî eva demeke ku dixebitin Kurda bînin ba hev, aliyên Kurdî li li Rojavayê Kurdistanê bînin ba hev ku bixin yekdeng û wisa yekdeng biçe Şamê. Lê ev hevdîtina hema bêje bi bi awayekî bi ser neketibû ya jî di doman de. Lê Rêzdar Mesûd Berzanî jî dît ku rewş nazik e, rewş pêwîstiya wî bi serokekî bi bi ewkekî netewî heye. Ji bo wî jî pêşî berdevkê xwe şande Qamîşlo, ji wê çû Mezlûm Ebdî dît û paşê jî Mezlûm Ebdî vexwend ku biçe balê bi bi Mezlûm Ebdî re hinekî tişta biaxivin ku bi wî awayî jî. Kurdan nêzîkî hev bikin bikaribin bi yekdeng biçin Şamê. Îcar cenabê te ya çawa şîrove dike? Ya tu çawa dibînî wek gencekî wek xortekî çi pêwîstî bi van hevdîtina dibînî? Bi rastî destpêkê dibêjim ev civata Serok Berzanî bi rêz bi Mezlûm Ebdê re rûniştinekî pîroz bû ser gelê Kurda û me gelekî taxê Kurdî dîtin Rojava gelekî kêfxweş bûn vê tiştê û ala Kurdistanê bi ala Hesedê hat rahiştin ev bû yanî daxwaza Yekîtiya Kurda ev e û vê rûniştinê daxuyanî kirin ki miletê Kurd Civata Kurd, miletê Kurd dest dike ji destpêkê de. Yanî dûrî heme aliyê siyasî ev hat xuyanîkirin ki milet yekîtiyê dixwaze û bi rastî armanca Serok Berzanî ji destpêkê de yekîtiya Kurd daye û tê xuyanîkirin di civata Tifeqiya a Duhok yek de ev armanc danî û a Hewlêrê jî 2013 de armanca wî ew bû ki Kurd bibin yek. Û bi rastî dibêjim civata Kurdî ginebî yek em ti carî Kurdistan nabîne yanî ez destik tenê çepka naxe. Ene kesê halê xwe herin, Hesedê halê xwe herin ev ti carî em ser nakevin. Û 2020 de jî bin destê bin siya Amerîka û Frensa de jî xwestin Kurda bikin yek lê mixabin ev cê mixabinî îro dora me gişt dixwaze ev bin yek lê em Kurd îro nabin yek. Bi rastî ez dibînim ev cê nexweşiyê ye û ev gava Serok avêt ji bo miletê me gavekî gelekî pîroz û gelekî giring e. Bi rastî ji bo çûna we aliyê Şamê her alîk halê xwe here, tena xwe here. Ez bêjim nagên ti awazî û ti armancê Kurda û Kurdistanê bi cî naynin. Lê îro gi Kurd bibin yek û bi dengekî herin û armancê xwe bidin xuyanîkirin, wê wextê em ê Xêr em ê Kurdistanekê pîroz bibînin ya gem Kurdistan jî nebînin nêzîk em ê dûr jî Kurdistan bibînin lê em ê mafê Kurda bibînin gi bijî tê. Û ew armanca me ew e gi dengê me bigînin ne hewşa me bigînin dewletê alemê gişî gi em Kurd in û divê em firdiralî bistînin û ez bi hêvî me gi Kurdê me gi wextê herin dengê gi bin ti tenazilata daneynin dawa Kurdistanê bikin ya mafê Kurdî bikin. Belê. Mafê Kurdî axso. Belê. Min got wek wek ciwanekî tu dibêjî Kurd divê bibin yekdeng lê em dizanin ku xeyn ji wan partî û rêxistinên li Rojavayê Kurdistanê hemî Kurdistan çi Rojhilat çi çi Bakur çi Başûr çi û Rojava xelq hemî bi hev re Dixwazin ku ew rêxistin, ew partiyên li Rojavayê Kurdistanê werin ba hev, li hev bikin û bi yek dengekî biçin beramber hikûmeta niha yê nû ê ê katî ê Şamê bi doza doza mafê xwe bikin wek cenabê te jî got ya herî kêm doza federalîzmê bikin. Ev partiyên hana Nayêne ba hev, bi dîtina te wek gencekî tu viya çawa difikirî? Nehatina wan ê ba hev çawa difikirî? Yabî em bi çi ve girêdin? Belê. Bi rastî Kurd çiqa dûrî hev bin, milet yek e, milet dengek e. Heta li aliyê siyasî ne bi hev re bin îro, bes pêşerojê bin dengek ji ber ku dengê milet wê zoriya her tiştî bi. Em mînakê bînin raperîna Qamişlo 2004 dengê miletê Kurd rejîmek hejand, kursiyê rejîmekê hejand. Ji loma ez dibêjim ji bo Kurdistanê bi wê miletê me wê dengê xwe bilind bikin ji bo yekîtiyê. Wê yekîtî çêbibe pêşerojê de û bin siya Serok Berzanî de. Belê. Gelekî spas. Mamosta Elbaqî ez werim ba te. Kerem bike. Em dizanin ku Rêzdar Mesûd Barzanî hewlekî ku bi giştî da ku daxwaza hemî Kurda bû ku Rêzdar Mesûd Barzanî jî bi tiştekî wisa dest pê bike û Rêzdar Mesûd Barzanî em dizanin ku di sala 2014 û 12 û 13 pê ve li Hewlêrê du peymanan çêkirin, li Duhokê du peymanan çêkirin lê ew pêk nehat. Lê dawiya dîsa bi hewlekî wisa rabû ku hem mertê xwe şande wê derê Qamîşlo û derên din bi Mezlûm Ebdî re hevdîtin çêkirin, her wiha bi enê kesê re hevdîtin çêkir. Paşê îca Mezlûm Ebdî çû. Daxwaz kirin ku ku biçe ba Rêzdar Mesûd Barzanî. Li wê û Mezlûm Ebdî jî vî ewkî kir û Rêzdar Mesûd Barzanî jî dibêje bi awakî germ pêşwaziya wî jî kiriye û li wê helbet danûstandinên ku em nizanin elbet dê hebe lê tiştê ku heta niha hatine ketiye medyayê kurdî û derên din Rêzdar Mesûd Barzanî yek gotiye divê hûn yek deng biçin Şamê daxwaza wî tiştî kiriye û gotiye divê daxwaza we federalîzm be. Sisê gotiye ku ez ji peyva kêmnetewe aciz im viya bi kar neynin. Em kêmnetewe nînin. Û her wiha tiştê din jî ew kiriye divê divê em Kurd viya çawa binirxînin û bi çi giranî qîmet bidinê. Belê. Spas kek Mirza te bersiv jî da, te pirs kir, te bersiv da. Bi rastî her du hevalên hêja Adil jî û Lîla jî tiştên gelekî baş anîn ziman. Bê guman yanî hewldana kek Mesûd Berzanî ji mêj ve yanî ew guh dide Rojavayê Kurdistanê û tevgera siyasî Kurdî û dixwazin Kurd yek deng bin. Û hewldan wek gote jî kerem kir û Lîraz jî anî ziman gelek hewldan çêbûn, peyman çêbûn yê Hewlêr yek, Hewlêr du, Duhok yek. Û vê dema dawî ji 2020 ta teyt Amerîkana ket nav Kurda digo wek rêkeftinek çêbû di navbera ENKSê û PYNKê. Erê ew partiyên girêdayî bi PYDê ve go hew ev ew yek yekdengiya miletê Kurd çêbibe. Bêguman ev çavpêkeftina navbera kek Mesûd Berzanî û kek General Mezlûm Ebdê tiştekî pîroz bû. Wek Leyla jî anî ziman, miletê Kurd hemî bû geşbîn. Got îca wê dengekî Kurd bi tenê ji Rojavayê Kurdistanê derkeve wê doza mafê netewî yê miletê Kurd li Şamê bike. Bêguman ev mesele Ev guftûgoyên di navbera her du serokan de em bêjin Serokek Mesûd Berzanî û General Mezlûm Ebdê tiştên gelekî baş anîn ziman. Ji ber ew dizane kek Mesûd dizane ew tirsbûna Rojavayê Kurdistan ji êrîşên Tirkiya be. Ve wî dixwest karibe bibe wek mirovekî di navbera em bêjin Tirkiya û Rojavayê Kurdistanê Bi rengekî ji renga û gelek şîret bi rastî şîret û gelek pêşîniyar jî dan kek Mezlûm wek wek nimûne yanî mesela no bela bela tu ew konflîkta mezin di navbera Tirka û Kurda nemîne karibin ew YPK û pêş pêşmergê roj di pêşerojê de ew bibin li heger em bêjin leşkerên Rojavayê Kurdistanê. Wekî dijî mesela hebûna pkk di navbera Hesedê de gerek ew jî tune bibe. Yanî gerek xwe destê xwe jê bikişînin bi rengekî jî ji bo berjewendiyên Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vî hawî dema ku herin Şamê jî divê yek deng bin, yek helwest bin wek Kurd. Her du hevala jî anî ziman wexta yek teref tenê here Şamê guftûgoyê bike Wê bê guman wê mesele qels be, mafê miletê Kurd yê netewî wê qels be. Ji ber vî hawî ku her du bi hev re bi yek deng, bi yek helwest û yek şand herin wê bihêztir be. Bê guman mesela eskerî îro ro gelek peywendî di navbera Hesedê û em bêjin ev grûpa ya ku îro desthilatdar li Şamê çêdibin ew meselê eskerî munaqeşe dikin lê meselê siyasî jî heger şandek Siyasî ji bo tevgera siyasî kurdî here Şamê wê hemî tiştê mafê netewî wê deynin ser masê da ku bê çespandin di pêşerojê de di destûra Sûrî de. Bê guman gelek sîgnal jî di vê meseleyê de hat kirin berî ku kek Mezlûm bi Serok Berzanî re bicive wek ku me dît kek Mesrûr çû Tirkiya. Ew sîgnalek bû Da ku bêje Erdogan, bêje hikûmeta Tirkiyê em dixwazin aşîtî navbera Tirkiya û em bêjin miletê Rojavayê Kurdistanê hege ti têbêniyên we hebin em karin vê meselê çareser bikin. Mesela Hesedê jî pêşerojê hege hûn tirsekê jê dibînin em karin bikin bi rengekî dî. Mesela Hesedê nemîne, mesela wek me got YPK û Pêşmergeyê Rojava bibin yek. Hêz ew jî em garantiyê didin Tirkiya ku ti carî êrîşî sînorê wê nekin û karibin bibin herêmek aştiyane ji bo Tirkiya jî û her wekî din jî miletê Kurdê Rojava tiştê xwe pêk werîne. Dibêjin yanî ew terî te wek li ser ragihandin jî bihîst çawa kek Mesûd li Davosê bi wezîrê derve yê Sûriyê Ekatî Şêbanî re civiya û Şêbanî dozek lê kir got got kek Mesrûr got tu em hez dikin tu serdanekê ji were Şamê. Yanî ev ev tevgera hanêkê ev hemî tevger sîgnalek baş didin miletê Kurd got bi rastî jî miletê Kurd got yek deng bin werin Şamê bi yek helwestê wê tiştekî baş bi dest xînin wê mafê miletê Kurd bi dest xînin. Û kek Mesûd wê hevpeyvîna xwe ya dawî jî bi kanala Şemis re ya rokê jêrbêjin tiştek gelek baş balkêş got derbarî heqê miletê Kurd milet bi taybetî miletê Rojavayê Kurdistan got bi çi rengî piştevaniya wê dike û bi çi rengî hez dike got pêşerojê de mafê xwe misewger bikin divê dema hestiyar de got rejîm hat herifandin û ev desthilatdariya nû hatiye li darxistin û Kurd bêguman bi hêz in dema got bibin yekdeng. Belê ketine. Belê. Di vî warî de hinekî pirs hene heta niha hatine. Em dixwazin eger eger wan pirsa em bînin bersiva wan bidin baştir nabe mamoste? Belê. Fermo çi pirs bara te kişandî em karim î ser ekranê. Belê li vir çend pirs hene min nexwend lê eger bikaribin bînin ekranê. Kamê gotina kek Mustafa Kalbak, Divê Mesûd Berezanî behsa statoyeke taybet ji bo Kurdên Sûriye nekiriye di hevdîtinê de. Bêguman yanî ez karim bersiva wî bidim Kek Mîrza yanî erê Kek Mesûd hertim dibêje divê helwesta miletê Rojavayê Kurdistanê ew bi xwe bêjin ka ji ber her rewşek her welatek taybetmendiyê wê henin. Îro re rewşa me ya ku wek Kurdê Rojava ne mîna Kurdên Bakur e an jî yê Başûr an jî yê Rojhilat e. Bêguman taybetmendiyek me heye. Sê herêmê me yê Kurdî henin, em bi herêma Cezîre, herêma Kobanê, herêma Efrînê. Ew cografya me ne wek cografya Kurdistana Başûr e. Milet gelek pêkhatiyên dî di nav miletê Kurd de henin. Yanî dema ku em bêjin wela em Kurdistanek Rojavayê serbixwe bixwazin ev jî mafê me ye di pêşerojê de. Lê belê belkî ana ew dem ne ew dema ku yek karibe yekser vê bêje. Hêdî hêdî heger em doza federaliyê dikin, federaliyek cografî be, wê demê ew pêkhatiyên di nav me de, di nav me Kurda de jî wê ew jî qebûl bikin di vê meseleyê de. Bes lê belê wexta em bêjin Rojavayê Kurdistanê em îro doz dikin, karin Erebê di nav me de, Mesîhiyê di nav me de, Filehê di nav me de ew protesto bikin. Ji ber vê hawî ew ji ber vê hawî Kek Mesûd wiha nabêje, Nabê herim doza serxwebûnê bikin ji hikûmeta ya ana. Ji ber vê ew ew derfet dayî miletê Kurdê Rojava ku ew biryara xwe bidin. Belê. Ême jî bersivek min heye lê ez dixwazim eger kek Adil birêz Adil An jî Leyla jî eger kare bi teqîbê Ya jî Leyla eger bikar Leylas eger dixwazim vî li ser vî pirsî tiştek bêjin. Ev pirsa ana bû? Belê. Bi rastî Serok Berzanî di ev civata wî dawî di qenala Şems a Rokê de daxuyanî ku ew piştgir e ji Kurda re û Kurdê Rojava re xweşik daxuyanî kirin û cihekî din jî daxuyanî kirin ku ew federaliya Kurdistanê re ye û şirove kir ku federalî yanî ew karibin armancê xwe bi cî bînin, ew karibin wek ana çilo Rojava îdara zatîn bêjin destaya bilind. Ew federalî wilo ye û ana vam dibînin li Ewropa jî li Elmanya tenê 14 federalî henin. Rastî daxuyanî kirin û pişt girt jî ji bo Kurdistana Rojava. Belê. Mamoste Mîrza. Kerem ke. Kerem bike Adil. Gelek spas. Yanî rûniştina Kak Mesûd Berzanî General Mezlûm Ebdê re tu tiştekî siyasî li wê rûniştinê de nayê gotin. Ew ew cîhetek leşgerî ye. Mezlûm Ebdê ne cîhetek siyasî ye heger eger Serok Mesûd pê re pê re guftûgo bike ka sibe pêşeroja a Rojavayê Kurdistan wê fîdralî be, wê lamerkezî be, wê çi be ev ya ev ya cihê siyasî vê tiştê dixwazin û tehdîdê dikin. Ne Mezlûm ma General Mezlûm Ebdê îlaqetî bes nuqta gelek muhim heye. Yek jê Wek ana me anî ziman, va maneyê tirkî bide alî van. Kurdên Kurdê ê ji Tirkiyê ji Qendîl derbas bûne vegerînin ya di dua karibin karibin dîtinê dîtinê ê bi hikûmeta demkî riya Sûriyê dîtinê erênî bin bes tim û tu car tu car ew ew navê çi ye jê re dibêjin sîlahê xwe ji dest xwe bernedin û bimînin û xwe li ser erdê bigirin. Eger ser îro îro ev 14 sal HSD û YPG û YPJ ewan hij 14 sala heger Rojavayê Kurdistan aram bimîne ji cihê din ê Sûrî xerabûn û wêranbûn wek wek Kurdistana Rojava çênebû wek wek cihê din bi mana HSD car mesela federalî û eweya eweya na ez bawer nakim eweya bê guftûgokirin di nav Serok Mesûd û General Mezlûm Ebdî de. Gelek spas. Belê birêz. Kak Mirza pirsek xwişka me yî Fatma heye gelekî balkêş. Ez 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 yê xwe bêjim belê Rêzdar Mesûd Barzanî wextê ku dibêje ez ji peyva kêmneteweyî hez nakim ew peyv bi xwe bersivek ye ku ji bo statuyekî çawa tê gotin. Êca êca wextê kêm netewe nebe, netewe yanî xaka wî heye li cografîk û miletek ye li wê bicî ye û filan û bêvan. Êca eger eger ez hêvî dikim eva bibe bersiva birêz Mistefa Qalpaq ku ku wî pirsî kiribû û di di belê bi di televîzyona ew kê de Şems de li wê behsa federalîzmê kiriye, behsa Kêmnetewebûnê kiriye ku jê hez nake. Eger bixwaze em dikarin jê re wîn ew kî jî bişeynin belê gelek spas. Belê Kek Mirza pirsa xwişka Fatma dibêje heta çi asteyê Kek Mezlûm Evdê wê karibe wa gotinê ku gotî ji Kek Serok Mesûd de wê pêk bîne. Yanî ew bawerî ew çendî ew derfet heye ku pêk bîne. Karim ji xwişka Fatma re bêjim serê vê mehê, serê mehê yekê meha diduwa wê ENKSê bi partiyên PYNKê de wê rûnên. Bêguman yanî îro ro em bivên nevên kek mezlûm ew belkî karibe kontrola mesela ne bes eskerî ya siyasî ya kêmanî ya PYDê dike. Yanî ew kare zorê li Li kesên ne gem bêjin mamoste Salih Mislim e û li Aldar e û li Elham e kî ev kesên siyasiyê ku kar dikin kare zorê li wan bike. Nivayê me peymanek an jî me gotinek dayê Serok Mesûd gerek em û ENKSê li hev bên, bibin yek şand, yek deng. Bêguman wê heger nekî jî xwişka Fatma tiştekî îro me bihîst Yanî ne mes ne mesela daxwaza Kurda tenê ye, daxwaza Amerîkana û Frensîya û heta Almanya jî ye. Û vê dema dawî Îngilîzî jî derbas bûn ser xetê, hemî wek dewletên navnetewî dixwazin Kurd yek deng bin, yek helwest bin, karibin tiştekî Kurda pêk werînin di vê dema nazik de û xuya ye xarîta herêma Rojhilata Navîn wê bê guhertin, ji ber vî hawî hel yanî hewldanê didin ku Kurd karibin bin yek deng û tiştekî pêk bînin. Bi kêmanî ji bo xelkên Rojavayê Kurdistanê. Belê. Di vî mijarê de pirsê din hebûn nizanim. Wellahî gelka pirsî çi astengî heye ku Kurd nabin yek? Aha eh. Erê ew jî bi rastî pirsekî balkêş e. Nizam ege her du heval dixwazin teqîbê bikin, komantara bikin, karin bikin. Yê me dibêjim yanî gerek astengî nemîne. Çendî astengî hebûn jî Gerek her du alî jî yanî em bêjin ENKSê jî û aliyê yê PYNKê jî ji hevdû bixwin yanî daxin her du berjewendiyên miletê Kurd yê netewî bixin ber çavê xwe ne berjewendiyên partîtî û berjewendiyên şexsî. Îro ro dem gelekî nazik e, dem gelekî hestiyar e ku ev derfet ji destê me çû bi rastî jî wê Wê karesatek mezin li ser serê miletê Kurd heta sed salê dîtir. Xwişka Fatma dîsa dibêje mesela qendîl ya ke qendîl gerek qendîl jî fehm bike yanî ew kesên desthilatdar li ser PYD li hundirê Rojavayê Kurdistanê gerek ew jî yani tê bigihên dem hatiye guhertin gerek ew jî derfetê bidin xelkê Rojavayê Kurdistanê karibin tiştekî pêk werînin yani heger bi dest wa be ew heger li gor hizrê wa be mesela. Demokratiya an biratiya miletan an jî netewa demokratî yani ev meseleyê tobawî gerek em bidin alî. Îro ro berjewendiyê me Kurda ew e ku em netewa xwe li pêş bixin, em mafê xwe yê Kurda bi dest bixînin. Ev ya herî giring e. Belê. Her du heval jî karibin derfetê bixwazin karibin. Eger birêz Adil tiştekî ku tu bêjî heye? Ez dixwazim ez dixwazim bi kurtî bêjim heger mesela li hevhatina kurdî kurdî gerek em em ecele nekin. Hêdî hêdî. Em ê werine wî pirsî. Em dizanibin em dizanibin li dora me çi çêdibe. Em çavê me li dora me be, çavê me li miletê li Sûrî dijîn. Kêm netewê Sûrî yanî ji ber wek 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 Elewî çi dixwazin, Durzî çi dixwazin, Erebê din çi dixwazin. Divê em em ana vana vana em çavdêrî van tişta bin. Yekbûna Kurdî wê bibe. Heger ji ber sê peyman hebûn, peymana Hewlêr û Hewlêr û Duhok û bîstê 2020 de her du teref gihan hev û li gelek xala de temam kirin yanî mane tiştnê tiştnê ê ê ê biçûk ew jî ew jî wê wê tê de bigihên hev. Lê îro dem hatî guhertin yanî îro rûniştinek îro yan jî lihevhatinek îro ne wek a 2020 e û ne wek a 2023 yî û ne wek a 2024 yî ji ber ji ber rewş giş hat guhertin. Heger berê li ser li ser birêvebirina a Rojava guftûgo dikirin. Îro awaya awaya nema yanî awaya nema. Heger pêşeroja pêşeroja Sûrî ev muhim e avaya mayî. Yan jî hêzik hêzê ê eskerî di baweriya min de rewşa Sûrî eskerî nema kesek li lê dinere û eskerî çê nabe tiştek bê bibî. Birêz Adil ew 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 mijarekî me yê dinê heye em ê li ser wî mijarî biaxivin. Tiştê ku Kerem. niha cenabê te behs dike. Lîla Lîlas Xan tiştekî ku tu bêjî heye li ser vî mijarî? Bi rastî cê mixabin yek hetana Kurdê me nebûnî yek û wek ez bêjim destpêka şoreşa Sûrî em ban dikin yekîtî û destaya bilind çêbû. Dîsa ew serok nemûne şand ji Kurda re bibin yek û dewletê navdewletî gişt dibe bera Kurd bibin yek. Em ê Kurdistanê bidin we bes ewlî Kurd bibin yek. Ev cê mixabinê yek heta ana gi dewletê navdewletî bixwazin bên alîkariya Kurdî bikin nizanî herin kîjan alî herin alî ENKSê herin aliyê HSDê. Bi rastî ev cê mixabiniyê ye û gerek ana wek mamoste Ebdulbaqî got her tiştî bidin aliyê û armanca û kêşa miletê Kurda nên ber çavê xwe em nikarin dîsa em sed salî bimînin wek ana ev sed salê me ji wextê Kurdistan bûyî perçe perçe heta ev xelk û ev xankiya me em nikarin bimînin. Bi rastî cê mixabiniyê gi ana di vî wextî de nebin yek ez dibêjim xweş pişta gelê Kurd din alî ki nebin yek. Belê gelekî spas. Kek Mirza komentara Guhar Memo heye tişkî balkêş dibêje. Em ê vê jî bixwînin paşê her xeleka xwe ya di. Erê min min xwend. Dibêje Şam û Tirkiya gelkî nêzîkî hev in îro ro hevgirtinek di nava xurt çêbûye belkî ew qebûl nekin her du bi hev re ku federalîzmê nibidin Kurda. Yê min gumana min ew e xwişka Guhar yanî ne bes îro ro ew ektorê yê pêşî Tirkiya bêguman ew cîranê Sûriya ye. Lê belê îro ro heger tiştek li Sûrî çêbibe wê bi destê Amerîkana be, destê Frensiya be, destê Elmana be yanî gelektir ku ji destê Tirkiya be. Bêguman bandora Tirkiye heye li ser vê desthilatdariya nû ya li Sûrî. Lê belê heger bê û federalîzm çêbibe wê ne Tirkiye biryara wê bide, wê Amerîka biryara wê bide û ber bi çavê jî bi rastî em yana werin ser xala duwasiya Ber bi çavê ku Sûrî ber bi dabeşkirinê dire û ne wê ne yek wê yek tenê nemîne. Baş kek Mîrza dikare anayda mijarê xwe berdewam bike. Belê em em derbas dibin di mijarê ew ew pirsên ku hatine kirin di nav mijarê me yê din de hene em ê bersiva wana bidin. Bêguman. Wê de dê bersivê wan were belê. Peyamên berpirsên katî yên Şamê Bi rastî ev ev hefte hay bêjin du hefte hay dawiyê gelek peyamên ji hev cûda tên. Hem ji aliyê Ahmet Şer'a hem ji aliyê wezîrê wan ê dîfa'ê hem jî ji aliyê wezîrê wan ê derva li her ciyekî bi awakî. Peyama didin û got tişta dibêjin û paşê jî mesela yek ji wan yek ji wan ew bû wezîrê wan ê dîfa dibêje eger Kurd viya qebûl nekin ya jî HSD qebûl neke em dikarin ewkê xwe ya eskerî bi kar bînin. Em dikarin zorê bi kar bînin. Piştê rojekê wî diguhere dibêje min wisa negotibû. Îcar di kîja halî de haletî de wî gotiye tiştek ye û kîja haletî de car din dev ji wî berde xwestiye tiştekî din bêje. Lê bi piranî ewane anha dibêjin ku ku em naxwazin Sûriye perçe bibe, Sûriyekî bi giştî dixwazin û her kesekî bira xwe tê de îfade bike. Îcar ez ê hema yekser werim li ser van beyanên ya jî peyamên ku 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 ewana dane bên ba birêz Adil ka ka ji me re çi dibêje. Gelek spas mamoste Nîco. Heger em amala deynin ser van vê vê hikûmeta ew bil esas hikûmetek demkî ye. Yanî jêr hat danîn heta yek heta taliya adarê ev heya wê wê xelas bibe û belkî çend meheka dirêj bibe lê ev hikûmetek Lê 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 birêz birêz Adil bizan be ez ez wisa dibînim ku tiştê ku niha tên danîn tiştê ku niha ew dibêjin dê bibe sebebekî bibe bingehekî ji bo pêşeroja Sûriyê. Mamoste Mîrza, ev ev hikûmet ev hikûmeta her rojê wê bi şiklekî be. Ji ber ewaya tarîxa xwe de karekî siyasî tiştekî siyasî nekiriye. Me karê wê leşkerî ye. Û û a didwa a didwa evaya dewleta ew anî danî ye. Ew ew dewletê ew anîn danî jêr dibêjin tê wilo bêjî û tê wilo bike. Zêdî wilo nikare xwe bike. Heta ji heta jê bê wek Ehmed Şerh roja roja ewil hat hat giya Şam Got min xwe guherî, heta navê xwe hat guherandin. Lê paş paşeroja wî naguhere, wê bimîne wek xwe. Ji ber fikrê wî na nayê, zehmet e rojekê bi dua de bê guhertin. Tev te dibîne gerafêtê û ew li xwe dike bes bes ew fikrê wî nayê guhertin. Ji û hikûmeta wî ê dora wî temam nefsa ew fikr û ew ew hêz in yanî ti ti tiştekî ji derekê nehatiye ser wî ser wî menhecî hatine terbiyekirin. Ji ber wilo ji ber wilo wê her rojê bi şiklekî be. Wê tim tehdîdatê wan eskerî bin, wê tehdîdatê wan ne siyasî bin. Ji ber zêdeyî zêdeyî tiştê dewletê ew aniyê jê dixwazin nikare çikê bin. Û wê roj û bira em dizan em dizanibin eger ewaya ewaya ji me re sicada sor ji me re danayîn û Sûriyar danayîn û û Sûriya bi gula xwedî û û bi gula xwedî nake. Û ebeden wê evaya evaya em dizanibin û em ti amala ser girê nedin heger ew ê Ew ê ji me re ji me re demokratiyetê çêke yan jî wê wê Sûriyek pirnete wê lamerkî ji me re çêke ne eveya eveya ne di ne di ne di bernamecê wî de ye û ne di bernamecê ê jêr hatî danîn ne di wî bernamecî de ye. Ev zêdeyî zêdeyî mistewa wî ye eveya. Belê gelekî spas. Birêz Lîlas tu çi dibêjî? Ev ev beyanê wan in ku ku ya jî peyamên wan in ku didin. Ahmet Şer'a tiştekî dibêje, peyamekî dide piştî wî bêjin wezîrê wan ê dîfa parastinê tiştekî dibêje û paşê gotana xwe paşve digire. Wezîrê wan ê derve derketiye dibêje belê Kurd zaf tadayî dîtine lê em ê dewletek wisa ava bikin ku her kes tê de xwe bibîne, tê de xwe îfade bike û wextê çine Tirkiyê tiştekî din dibêjin, wextê çine Siûdiyê tiştekî din dibêjin. Werhasil cenabê te çi dibêje ji bo? Bi rastî ez jî bi mamoste Adil re mim ku çavê me li destê dijminê me bû û du gotinê dijminê xwe de bin em tu carî Kurdistan nabînin û em mafê Kurdî nabînin. Ji dervî Kurdistan mafê xwe ke Kurd em tiştê nabînin. Peymanê wî giş mixabin cê mixabiniyê ye. Dibêjin bera Hesedê çareser bibe û hêzê leşkerê wê tevî me bibin. Yanî Kurd bera bê çek bimînin û ti nemûnayê wî nake pêşerojê di mafê Kurdan nadiwa wek em dibînin heta ana Efrîn, Serê Kaniyê, Girê Spî destdirêjiya wa ser wayê û ser miletê me ye û bi rastî ti mafê Kurdî nedayê xuyanî kirin meselen gibêje em ê zinara Erebî xwe têha ser Kurda cinsî ji me Kurda hat standin qala wilo nek negotî em ê çi Nasnameyê bidin miletê kurdî ya em ê mafê wa bicîbîn ya em ê zimanê kurdî bihêlin li bajarê xwe bixwînin hew gotina dibêjin bi çekê xwe deynin û tevî me bibin. Bi rastî cê wî. Cê nexweş nexweşiyê ji me ke Kurda re piştî ew qas xwîn me danî û ev berî wa em kar dikin em ji bo qediya xwe dikin û ji raperîna Qamişlo xiyaye. 2004 a berî her Sûriye em rabûn lê Ereba xwe neda pişt me. Îro dîsa xwe nadin pişt me wê bi çi hawî mabin armanca we ew e ki me Kurda li dinyê nehêlin bes em Kurd dimê bimînin û ser xaka xwe mê bimînin û mê welatê xwe rizgar bikin lê em ti welatî ser destê dijmina nabînin û bê adawî dijminê bav û kala nabin dost û hevalê lawa. Ji loma ez pêvî min Kurdê me bibin yek û xwe bikin dengek ji dev Şamê berdin li Qamişlo bicivin û bi dengekî wê Şam xwe bê li Qamişlo. Wê bê bê rizgartiya Yekîtiya Kurda ji bo ji hev bixe, wê bê bê ji vî alî em ê mafê we bidin we, bê ji vî alî em ê mafê we bidin we, lê Kurd nebin yek ez bêjim Şam ji me re tişkî nake û dewletê navdewletî jî ji me re tişkî nakin. Ji loma ez bi hêvîm Kurdê me bendî Şamê nemînin û bendî Ehmed Şer'e nemînin. Wek em zanin hikûmeta Ehmed Şer'e tê de ew navdewletî tê nasîn gim munezemakî irhabî ye. Ev tişt nayê veşartin. Ji loma ez bi hêvî me em Kurd bendî Şamê û ti deverî nemînin em ana ser yekîtiya xwe kar bikin. Belê gelek spas Lîlas Xan. Ez zanim ku 2004 ew bûyerên li Qamişlo tu ew çax sê salî bûyî lê niha dikarî behsa vî tiştî bikî eva jî serfiraziyek ye kerem ke. Mamosta Elbakî ez werim cem te. Bi rastî ev ev beyanên ya jî ev peyamên ku ewana didin helbet di mecliyê wan de Tiştekî di eqilê wan de tiştekî heye ku heta bikaribin ew ê wisa bikin. Wextê ku nikaribin ew ê mîna wezîrê dîfa'ê bêje wela do min wiha got lê şaş min tê gihîştin mebesta min ew nebûye min tiştekî wisa negotiye. Ji bo wî jî lê lê beramber bûya beramber bûya gelo tu peyamekî ya çi ewkekî Kurda ku bersiva vana bide heye ya tune berpirsên Kurda? Rast e gerek Kurd ew jî xwedî helwest bin li dijî va guftugoyên an jî sîgnalên ku ji vê desthilatdariya katî tê derketin gerek helwesta me Kurda hebe bi taybetî helwesta tevgera siyasî Kurdî. Lê belê ez belkî hinkî ez cuda biaxivim gor her du hevala. Îro ev desthilatdariya hatiye ne ji ber xwe ve hatiye. Em dizanin çi dewlet pişt wan in. Planek navdewletî ye, Amerîka ye, Îsraîl e, heta Rûsya ye, Tirkiye ye. Heta dibêjin di bin masê de Îran jî alîkariya we kir bo rejîma Beşar Esed birûxe. Dêmek yanî wexta Amerîka an jî Ewropa vî ev Ehmed Şerh ji nav hemî opozisyona Sûrî hilbijartin û anîn danîn de wek deselatdar, Demek wê demekê baş bidênê bi kêmasî û ew jî sîgnal da di destpêkê de got em erê hikûmetek katîne ji bo sê meha lê belê karê berdewam bike, dirêj bike, kar bibe şeş meh, kar bibe salek, kar bibe pênc sal. Di wexta dibêje dê destûrê di sê sala binivîsînim û hilbijartin kar di çar sala de çêbibe, demek ew emrê wî di wê temenê de ye. Gerek ev çar sal heger sê sal bin çend sal bin ev Grûpa ha de wek desthilatdar li Sûriye bimîne em feydeyekê jê bikin wek Kurd. Ew kî bi paş bakrûna wî teror bi çi bi îro rova gelek dewlet dirin silava lê dikin kêfxweşiya xwe tînin û eger tu tiştekî baş ji bo miletê Sûrî bike em ê piştevaniya bikin îro ro îro ro Yekîtiya Ewropa got ew eqûbatê li ser Sûriye hêdî hêdî em ê sivik bikin da ku miletê Sûrî xwe yanî jiyan bibe bi rengekî xweşik. Demek ev jî sîgnala dide û ew jî sîgnala dide. Gerek em firsetê ji destê xwe negirin kek Adil. Yanî em me dît wexta şer di roja ewilî jê pirsîn an jî peyama xwe da ku ez qebûl nakim ku federalî li Sûrî çêbibe. Wê rojê wê rojê piştî ku bi kek Mezlûm Ebdê re rûnişt Got ez qebûl dikim ku herêma kurdî yanî gelek desthilatdariya wê firehtir be. Wek lamerkeziyê bidin kurda jî. Lamerkeziyê yanî bela hukm ne destê destê Şamê tenê de be kek Mêrza. Yanî kare ew herêmê ew herêmê heyî ew xwe yanî desthilatdarî ji xwe ave bikin. Yanî tu dibînî wilo yanî ew gotara wî ya siyasî tê guhertin balî kurda re. Wexta Şêbanî li ser platforma X bi kurdî dinivîsîne, bi miletê kurd miletekî yanî ciwaniyekê dide wê civaka Sûrî û miletekî tade xwarî û em ê mafê we gerek bê lê bê vegerandin, ev sîgnalên gelekî mezin in. Û bêguman gerek em jî zanibin yanî ev desthilatdariya anakatî gelek bandora Tirkî li ser heye. Ew bibê nebê ew çendî xwe nêzîkî Kurda bikin, çendî zanibin çareserkirinekê. Ew dizanin ku Kurd netewa duwemîn e li Sûriya. Eger mesela Kurd çareser bû li Sûriye, ev grûpatên din çi li Der'a be, çi li Swêda be, çi li Latqiyê be û nav Elewiya be ev tên çareserkirin cem wan. Ji ber Erebê hev in, karin bi rehetî ev du razî bikin. Lê nerazîbûna mezin ew di nav me Kurda û di nav vê desthilatdariya ha de. Gerek bi vî rengî em karibin sûdeyekê bigirin. Yanî îro ro hikûmeta desthilatdariya li Şamê qels e. Em çendî qezenc bikin mafê xwe, em karibin tiştê xwe bi dest bixînin, di vê demê de jî wê gelekî baş be. Erê dema katiyê wek Kek Mîrza got, lê belê kari berdewam bike, kari biçespe, kari bibe sîgnalek ji pêşerojê re wexta destûr bê danîn, wexta hilbijartin bê danîn, lê me destpêkê me ev soz dayîk miletê Kurd gerek bi vî rengî em mafê wî bidênê, em nikarin jê vegerin. Yanî dibe wek tiştek di nav destê me de yanî mafek di nav destê me de em karin li ser wê ava bikin di pêşerojê de dema ku bi rastî hikûmetek rast bi hilbijartî bibe desthilatdar li Şamê. Bi vî rengî ket Adil û xwişka Leyla gerek em firsa yanî çawa derfeta qezenc bikin. Ji wa derfeta qezenc bikin yanî qezenciyê jê bigirin da ku bibe bingeh ji me re em ser ava bikin. Belê kek Mirza. Mesela Efrînê bibûn bes ez vê jî bêjim. Mesela Efrînê îro ro biryarek hatî stendin ew grûpên çekdar ji Efrînê hemî wê derkevin bes wê bimînin bes leşker wek esker şurta yanî tenê li Efrînê wê ew karibin bes îdara milet bikin. Ev jî gavek pîroz e heger bi rastî heger rast bû yanî ev kesê ku gotibû Yanî yekî li wir xwedî dibe, li Efrînê xwedî dibe ku ev tişt hatiye biryarkirin. Belê kek. Wezîr Wezîrê Dervayê Tirkiyê îro di beyanekî xwe de dibêje ew çekdarên li Efrînê û derûdorê ê di bin ewkê wan de dê tev di nav hêza eskerî ê Sûriyê de cî bigirin. Yani biryar ji biryar ji wê hatiye, biryar ji wê hatiye ku wana tev bixine nav hêza eskerî ê Sûriyê. Belê. Gelekî baş in. Yani ew baş miletê me yê Efrînê bi kêmanî wê hinkî azad bin di vê demê de. Belê. Em eger tiştekî din bavê Mihemed. Var Adil dixwaze biaxive. Min ê bes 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 nuqta ser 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 ev ev hikûmeta demkî wê çi ji me re bike yanî yanî di wê baweriyê de bin ava di wê baweriyê de bin avaya çekî nake. Ji ber nekarî wî heger bike. Ew hatiyê em naxwazin derb em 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 hinekî ser bisekinin em ê derbasî mijarek din bibin em naxwazin derbasî wê mijarê bin. Çawa hat û ji bo çi hat û heta kengî wê hebe. Hatina hatina wî bû emrwaqe ser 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 dewletê û anî bû emrwaqe kesek tune bû ji wî pê be. Ev yek ya di ya di dwa ne ne karî wî ne karî wî heger fîdraliyetê bid Kurda ya heger lamerkeziyetê bid Kurda yek hiqûqê Kurda. Ava ya miletê Sûrî ser wê erê dike ya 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 erê nake. Ava ne şixul ava ya bes riyekê heger aramî Sûrî di çêbibe heta hikûmetek demkî bê danîn. Ev ne hikûmeta demkî ye. Ev hikûmeta katî wek bi pêşîmanî ziman yanî piriya wê belkî gelekî zêde bike bi 5 ya 6 meh. Ew wî dibê sê sal û çar sal ne selahî wî bi sê sal û çar sal. Bi haletek tenê de belkî wilo dirêj bike. Heger Amerîka û Ewropa bibînin rew rewşa Sûrî bi vî halî wê pêş here wê wê Kurd wê wê Sûrî nema penaber bibin wê gelek xasin Tirkî wê gelek vegerin heger piçkekî Sûrî aram bibe belkî wilo bihêlin ji ber ji aliyê ji terefê din ji Îsraîl wilo mirtah e di rewşa Sûrî de bi vî halî gelek ji mirtah e rewşa Sûrî hetanekî derbasî xwe wan bûyî û xaka Sûrî jî hinekî derbas bûyî ji ber yanî gelekî belkî wilo bihêlin bes heger dîtin ey ey tiştek ji xeynî nerîna wan de wê te'del wan bê, wê rasin wê karibin di rojek şev û rojekê di bigerin û ya ya herî muhim mesela mesela a a a. Çûna çûna wek Wezîr Xarciya Siûdî berî di roja çû û ji û ji Serok Mesrûr dibê wer Sûrî û evana evana çin evana çin ne pîroziyê jêr dikin li hikûmeta wî. Ebeden jêr nabêjin pîroz bi tu bû hûn bûn hikûmet li vir. Evana gişt çin wek elwaqe wî bibînin. Wek wek ser ser erdê wî bibînin ka ka karî wî çawa yî. Ka heta gotinê wî heta gotinê wî giş tê nivîsandin û giş tê teqîmkirin li cem Ewropa û Amerîka. Ka pêşeroja viya wê çawa bi. Nerîna min de nerîna min de avaya Amerîka û dewletê ew anîn heger biya Cebhet Nusre Sûrî dibihilînin. Wê Cebhet Nusre Sûrî dibihilînin. Bê şer û bê bê xwîn û bê tiştek wê Cebhet Nusre bê hilandin. Wek bigo em naxwazin derbasî mijarê din bûn wê dirêj bike. Ev bû spas gelek spas. Birêz Birêz Adil lê em dizanin heta ku destûrekî çê nebe, heta hilbijartinekî jî çê nebe dê ev hikûmet li serî be. Dê ev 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 qaîde li ser îqtidarê be ya jî li wê be. Êdî ewana çi dikin, çawa dikin ew êdî pêşeroj dê em ê bibînin lê heta ew çex vana ne li wê. Ne wisa? Ez ez bawer ez bawer destûr jî mamoste mamoste Abdulbaqî heta destûr jî wê wê ne di ehdê viya de wê wê çê dibe. Destûr wê wê hikûmet wê hikûmetek bê hikûmetek întiqalî bê teşkîlkirin Sûrî de heger heger cî pêkhatê Sûrî giş tê de bin wê çaxê wê destûrek Sûrî bê dayîn heger pêkhatê Sûrî giş muşarik bin di nivîsandina wê wê destûrê de. Zane kaka Adil ez ê tişkî ji birayê xwe re bêjim bila temaşevan. Dibe ku Lîlas Xan tiştekî Erê ez ê derfetê bidê me dixwazim vê bêjim kek Mêrda. Îro ro ez hîn jî kar dikim di karê siyasî bi opozisyona Ereba re. Zane kek kek Mîrza çi dibêjin Ereb? Yanî ev deselatdariya ha gerek kongerê kongerê egemê netewî di nav hundirê Sûriya Di heftiya ewilî ku desthilatdarî stendin gerek wê demê çê bikirina û biryar bû cem wan ku çê bikin. Lê belê hinek bandor ji dewleta ku nehankî li paş bix. Îro ro komîtek amadekirinin belkî kurd tê tune bin jî. Karin ve kongerê xwe li dar xin û hemî tiştê ji biryarê bidin û bê Eselamu aleykum ya kurda îşê we ne ji tiştekî tune. Kek Adil gerek em yanî bi rastî jî em siyasetmedar bin. Îro re em bivê nevin ev desthilatdar in. Ev desthilatdariya ha karin hege dewletê herêmî bi kêmanî Tirkiya û Libnan ev bêjin heta Îsraîl jê razî bin xelas wê Amerîka û Ewropa jê razî bin wê bimîne. Yanî gerek em vê jî zanibin em vê jî wek plan bê têxin ber çavê xwe wek siyasetmedar wek tevgera siyasî kurdî em karibin teamulê bi vê desthilatdariyê bikin çendî selahiyatê wê hin kêm in hin gelek in Gerek em teamulê pêr bikin, em karibin tiştekî jê fêm bikin. Paşre tiştekî rast çêbû li Sûrî, em ê dîsa teamulê berdewam bikin. Û tiştekî rast çênebû gerek tu zanibe Ereb wilo ne, Ereb vî rengî nin. Erê nabê bi înqîlaba eskerî wê werin ser hikum an jî bi vî rengê hanêkê bên ser hikum. Heke hat û berdewam kir û ma katê çi bêje, tê hîn bendî bimîne heta ku xwe serrast bike dû re tê doza mafê xwe bike? Na, ji ana ve. Cana bi têkiliyê pêr bik, wî fêm bik, bela ew jî te fêm bike, bela ew jî zanibe mafê te, seqfê mafê te heta kîja dereceyê ye, ev qat tiştê me hene, gerek ev hemî tişt bê çareserkirin. Xwişka Leyla tiştekî gelekî balkêş got, mesela Hîzam el Erebî, Zinar Erebî û mesela statîstîkê ya kesên bênifûs. Yanî ev her du melef bi rastî îro di dema vî de bên helkirin, Erebê piştî got, piştî wê got werin, Tu tiştekî nikarin bikin. Ji ber ev neheqîk bû di miletê heqê miletê Kurd di dema Beşar el Esed û bavê wî de. Yanî ev kari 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 sibe bêje okê. Yanî wa biryarek dabû bi rastî. Wê rojê biryarek dan got çi biryarên neheqiyê di derbarê miletê Sûrî hat kirin çi Kurd çi Ereb di dema Beşar el Esed û bavê wî de ev hemû lexw bûn qebûl nemaye tê qebûlkirin. Tiştekî baş e got em fêdeyekê ji vê ji vê helwesta wa bigirin û ser bişxulin, em ê karibin va her du melefê xwe yê herî mezin, mesela zinara erebî û mesela kesê bênifûs em çareser bikin. Ev her du jî tê bibin tiştekî gelekî serkeftinek mezin e. Leylan Leyla Leyla sana dora te yê gotiba. Okay. Mamoste ji bo vê nerînê min dixwest ez nerîna xwe bidim. Ji gotin hesantir tune gibêje em ê mafê Kurda bidin wa lê em ez bawer nakim em çavê xwe bibînin. Em bînin ziman dîsa 2008 de 2004 de serhildana Qamişlo dîsa rejîma Sûrî hat got em ê nasnameyê bidin Kurda û çi bixwazin me bidin we lê her hûn ê bi gotina me haj dikin ez dibînim dîrok dîsa dubare dike bi gotina û ez dibînim em ke Kurd civaka sivîl û hemû civak em dûrî her tiştî nin û civaka siyasî wextê îro Ehmed Şera di dewleta Rûdnê û mebûsê dewleta Rûdnê û em Kurd dûr in ana odak heye jê bi oda a alîkarî a piştgiriya civaka sivîl mebûsê Umma Mittehîdê tê de yî cêr wê dirson vê dirson ez jî di nava de me. Me xwest em ke Kurd her demekî civatekê ji me re çêdikin û çi dawî li Sûriyê dibe ji me re pêşkêş dike. Berî heştê vê mehê ji me re peyanik şand. Çi li Sûriyê bûye her tiştê de bû. Cê mixabinê wextê min tiştek ser me Kurdan nedî. Hew di benda hatin pêranîn. Ew jî gi meha heştê vê mehê bû gi ana hînê hêzê çekdar di Efrînê de henin wê wajê derxin û li Menbicê ana piçkî nexweşî çêdibe ji ber ku hêzê ê Qesedê êrîşî ehlê xelkê Menbic dikin. Bi rastî bi cê mixabiniyê bi hew diva digotina û nerînik ne baş ez dibînim gi ser me girtiye. Neanîn bîranîn gik me Kurda xwîna xwe rijand heta me ew wek dibêjin sed tişrîn û Menbic û Reqa me rêzgar girt. Vê gişî nabîn dibîne em ke mêvanin mêvanên giran derbasî Menbic bûne di vê nemûyê dê wilo şandibû û bi rastî di civatê de jî me çi qeysî me dawa heqê Kurdî kir gotina digot digot hûn perçak Sûrî nin û hûn ê pêşerojê de hûn ê perçak Sûrî bin. Ev tenê ji me re da xuyanîkirin bi rastî gotina cêr Bêdirson ji mir ne cê xwe de bû û cê nexweşiyê bû ji mir wextê gi em Kurd bên alî derxistin ji hemû tiştî. Ez bi hêvî min gi miletê me Kurd şiyar bin ji vî tiştî û dûrî va civatê nevdewletî nemînin. Xwe derbasî wa bin ji ber ku ev zimînim mafek me ye gi em perçak Sûrî bin ji mafê me ye gi em hemû civata hazir bin û em amade bin. Gelekî spas Leyla. Ez ew kek bêjim lê Geir Petersen çend roj berê gotina xwe gotinekî dinê kiribû ji bo mafê Kurda beyanekî di nav gotina wî de beyanek hebû ew kek hebû. Nav beyana wî de gotinek hebû. Bo mafê Kurda. Ez ê ji vê tekez dikim Leyla ez Geir Peterson ji Norwêc e. Ana nêzîk civînek me pêr heye. Ez bawer im helwesta wî derbarê Kurda û mafê Kurda li Sûrî gelekî zelal e. Ew dibêje hege çareserkirinek li Sûrî çêbibe divê mafê Kurd misewger bibe. Dibe ku ew raportê ku dide dest we hemî tiştî tê nabêje. Lê belê wê nêzîk ez bawer im tiştekî baş çêbibe û em ê karibin ragihînin. Mamoste madem Lîlas di wî grûbî de ye Biraz zor bide ser Geir Petersen. Melefê Kurda. Mafê Kurda misoger bike û bide xuyakirin. Bêguman yanî dikarî yanî dikarî tiştekî baş raportekî baş biqedimîn jê re ji Geir Petersen û ji bo karibe bi rastî mafê Kurda ger bimîne ji ber ana ew heta ew bi xwe jî belkî nema bimîne wek berpirsê fayla Sûrî li nav dewletên navnetewî de. Ji ber ji ber ya xebatekê baş dike ji ber em pê re axivîn beriyana yanî xebatekê dike dixwaze bimîne. Lê kare wexta ew biryara di do do 54 nemîne ew jî nema dimîne yanî. Na ew kî Yekîtiya Mileta biryar Yekîtiya Mileta biryar dare ku wî di wê de bihêle heta ku çareser bibe. Dibe tiştekî bes ez ê bêjim lê las ez ê derfetê bidim. Va xortek nivîsandî gotiye Doktor Omer Şêxmûs ji Swêdê wê beşdarî kongerê bibe ya goyê Sûrî. Eger Doktor Omer Şêxmûs bi rastî jî mirovekî dost e û têgihiştî ye û dagirtî ji seqafetê wek kesekî serbixwe jî karib baş di berxwedana an jî bersiva pirsa Kurdî bike li xelkê me yê Amûdê ye. û li Swêd dimîne ji mêj ve li Swêdê yanî mirovekî bi rastî gelekî hêja ye. Kare kare bibe wek nûnerê miletê Kurd û kare bi tiştekî baş pêk werîne eger tevgera siyasî beşdar nebû di vê kongerê de. Em wî ji nêzîk ve nas dikin ew kekî hêja ye. Kadroyekî hêja ye. Belê bela Lîlas. Gotina min min dixwest ez bêjim bo rûniştina Cêr Bederson ana li Şamê bi hemû rêxistinê Ereba rûdinê bi civaka sivîlê Erebî rûdinê lê heta ana bi rêxistinekî Kurdî ya civaka sivîlî Kurdî rûnenişt û ez dibêjim ew wextê bi nav civatekê rûnê ew civat çiqas jê şirove bike wê bêhtir tesîra wî miletî lê bibe û em Kurd Bi rastî em dûr in. Çi qeysî me deng bûn ne ez tenê kurdê me xelkê me ji Efrînê hebûn mar hevalê me ji Amûdê hebûn me deng bûn çiqa me qala kurda dikir digo un perçak Sûrî nin ez dibêjim çiqa di nav ereba dimîne wê tesîr bê di nav kurda de wê tesîr bê ji loma daxwaza me ew e bi rûniştinê bê em ê pê rûnên em ê daxwaza me ew e civaka sivîlî kurdî jî rûnê bera em jê neyên derxistin. Belê. Belê bêguman Leyla yanî îro re ev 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 wek bêjin muhima tevgera siyasî kurdî ye va yekek adil yek ji ENKS'ê ye yanî em jî hewldanê didin ku ENKS'ê pêş bixin karibin di hemî civakan hazir bibin ez berê ana kurdê me di ENKS'ê de gelek cara bi gêr pêtir şerûniştinin û doza miletê kurd li Sûriyê xweşik jêr şerove kirinin. Di dema li Cinêv bû, di dema destûrê de yanî her tim pê rûdiniştin yanî ENKS'ê ez vê ez vê di xweş dizanim yanî û karekî baş kiribûn. Eger di wê civînê were naxwaze bêje ew mesela dû ye. Bes tu di nav vê grûpê de yî dikare îsare bike, dikare jê pirsê. Nû miletê Kurd kanî mafî kaçî di nerîna te de wek nûnerê dewletên navnetewî di nerîna dewleta de, di nerîna Ewropa Amerîka de bê mafê Kurdan pêşerojê çi bi kare tu kar bê bêje. Belê. Eger tiştekî din nemabe em derbas dikin diçin xala xwe yê sê ya. Kek Egîd Xelef dibêje, Kek Omer, Doktor Omer Şêxmûs yek ji damezerandinê Yekîtiya Niştimanî Kurdî bû, hevalê Mam Celal Talebanî bû. Belê bê guman e. Em nas dikin, em nas dikin. Eva eva rast e Kek Egîd lê belê nabe nabe eybek jê re. Demek siyasetmedarekî kevin e. Belê. Belê. Belê em tên xala xwe sê ya. Belê. Hewlên lihevhatina Kurd Kurd gihaya çi reddeyê? Ez ê vî pirsî dîsa yekser ji birêz Adil bikim. Di nav ENKS'ê de helbet haya wî ji ew ji me zêdetir e. Belkî em ji derve bibihîsin ew di nav de ye. Eger bikaribe li ser wî mijarî ka em hatine ku eva bû nêzîkî 14 sal e, 12 sal e em dixwazin nêzîkî hev bibin û heta niha nebûye îja eva du mehê hayê dawiyê ya ji mehê hayê dawiyê germtir bûye ev ew û em dizanin ku ev meh û nîvê hayê dawiyê êdî hemî Kurd dixwazin ne ku bêjin ENKS ya jî PYD bi tenê di nav vî îşî de ne, hemî Kurd anha di wê de ne, li wê ne û çavê wan li wê ye û û û û dilê wan jî lê dixe, herro lê dixe lê û dibêjin gelo eger ku nebe em ê çi bikin? Êdî em dixwazin bizanin ka em niha gihîştine ku. Wek gelek spas wek berî bêhnekê me anî ziman heger îro rewşa îro ne wek rewşa 2020 ya ya kon ya kongrê ê Îtîfaqiya Hewlêr ya Îtîfaqiya Dok ne ew îro rewşek din e û her tişt di bin çavderiya Kak Mesûd Berzanî re derbas dibe û ew piştgirê ji vê hûn em tev dizanin heger hewlê mezin tê danîn Ji aliyê cenabê Serok Mesûd Barzanî tê heger Yekitiya Kurdî û Yekitiya Kurdî îro pêwîst e, em giş vê dizanin, lê heta gihayî kîjan astê, yanî ew esas gelek gelek xalê ê sereke hatine tifaqkirin. Yekitiya komîtek siyasî hatî tifaqkirin, şandek Kurdî hatî tifaqkirin yanî Mabû mabû li ser ser xalî hetanekî heta gelek gav li ser li ser pêşmergê roj jî hatibûn hatibûn ava tev avaya dikeve xalek eskerî de lê hinek gav hatibûn ava avîtin 2020 de û di wê de hatikî yanî bi kurtî wê yekgirtiyek yek yekbûnek kurdî çêbibe. Lê ez nikarim ji te re bêjim wê sibe ya disibe ya sêsibe bes wê yek çêbibe. Hinek hûrgilî hene, hinek hûrgilî hene ew ene kesê û. Li ser wan hûrgiliya dîraset kir û hevalê hevalê peyenekê jî ew jî hûr ew jî tiştî wan hene ew jî dîraset kirin û hetanekî xweşik li hev vegerin û yanî em dizanin van çend çend sala di ji 2011 û hetanekî îro 2020 û em va derbasî 25 bûn hêjmara partiyê çêbûne ji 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 hêjmar ketî bi rastî nema zanim Çend partî hatine ana li Kurdistana Rojava. Îcar evana giş nerînê wan hene û her yekê wê wê çi nerînê li pêşeroja Sûrî û pêşeroja Kurdî li Sûriya di wê lê binerin. Yanî wê yekbûnek Kurdî hebe bes îcar kengî bi rastî ez nêzîk înşallah wê çêbî. Belê bi înşallah û maşallah em nikarin biçin serî lê ez dibêjim tu behsa hinekî hûrgiliya dikî Ew hûrgilî dikarî hebekî, du heb ya jî sê heba wek nimûne ji me re bêjî, wela li ser vana hê em nebûne yek. Yanî ez ê hûrgilîna ji te re bêjim, em nebûn, em ne bûnî yê, em nebûnî yek li ser vana. Lê Ya jî evana nêzîkî hev nebûne. Evana, evana dê çareser bibin pêşî. Yek jê girtiyê, girtiyê ê enekesî zindana nemînin, ya didwa Hevalê hevalê pkk destê xwe bên kişandin yanî biryara a ehzabê peyeneke û PYD bi bi biryara Sûrî ne bi biryara a devê Sûrî û a a herî giring yanî bi rastî bi rastî yanî her tişt lê ez ê ji te re bidim xwe a herî giring PYD Heta heta kesê di Rojava de ji xêr netewa Kurdî kesê din ê di Rojava de dijîn heta ewana serî 80% jê jê çavê xwe li ser ser digirin. Yanî yanî bi rastî jê jê aciz in. Îcar divê bingehek bingehek çê bibe, bingehek rastî çê bibe di orta orta enekesê û orta PYD û PYNK heger karibin wek ev xalê me anî ziman berdana a hepsiya û ya di dwa dûrbûna dûrbûna xwe ji ji pkk evana û evana yanî bingehê esasî ne heger heger çi jê re dibêjin Yanî yanî bi erebî bi erebî divê jêr jêr dibêjin wek eman jêr çêdibe yanî yan jî Garantî garantî. Garantî ey garantî garantî jêr bê danîn û xelas evaya evaya bi esasê ê heger bawerî bi kurdî eger bawerî çêbibe di orta her du terefa de heger bi ser wê baweriyê karibin li hev rûnên û û dîsê dîsê rûniştinê wanî ana ne feşil wek wek rûniştinê ê berê ne bibe ne bibe bes wek bi erebî bên hibir ela wereq û û û û xwe ji ber bidin alî. Î ji ber îro îro yekbûnek durûrî ye çê nabe ey kes ey teref jê bireve û ew ew terefê jê bireve wê tiştekî wî li pêşeroja Kurdistanê û pêşeroja a Rojava û pêşeroja Sûrî de tune be. Em wek wek ez wek xelkî di nabêjim wê tarîx ne'letê tarîx şê beş tarîx tune. Tarîxa em dixwazin em dixwazin pêşeroja Kurdistana Rojava Kurdistan be. Çi tarîxê a a berî çend salî bî şê me ji wê tune yî pêşeroj ji me re muhim e. Û çi terefê enekesê bi yan yan jî PYNKê bi yan jî PYDê bi Bibe kelem ji yekbûna a a a kurdî kurdî de di rojava de ez bawer dikim ewaya wê ji wê ji ji pêşeroja a a Kurdistan û rojava gişî derkeve wê tiştekî wê tune be. Baş e ê ê ENKSê ew têbiniyê wan ya jî ew kê wan hûrgiliyê wan cenabê te behs kir ku ew girtî werine berdan û kesên ku ne rojavayî ne bira ji wê derkevin. Ê ê ê ê PYD çi ne? Ê wan jî ew kê wan hene. Yanî daxwazê wan ku ji ene kesê dixwazin ya jî ji ew kê dixwazin yekîtiyê dixwazin gere eva bibe. Ê ew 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 pelek ti pel ti pel pel nehatî ji wan ev ev tiştê ev tiştê em ji we dixwazin çi ji wan nehatî. 100% tiştî wan jî hene. Bes ev ez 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 nikarim li ber wan re bêjim ka tiştî çî çî we heye hûn ji ene kesê dixwazin heger heger bibe. Ez nikarim. Yanî ez ez ji te re yekê bînim ziman. Hetanekî heta berî berî meha 12 berî rûxandina Beşar el-Esed yek daxwaziya wan bû heger xwe ji îtîlaf dûrî îtîlaf bikin. Baş îro îtîlaf nema. Îro îtîlaf îtîlaf nema. Îro îro ma ma xaka Sûrî sîraha siyasî di hundirê Sûrî de tê kirin. Nema ne li Tirkiyê û ne li Qetar û ne li Moskoyê û ne li derekê. Îro li xaka ser xaka Sûrî tê tê kirin. Îro îtîlaf nema. Yanî ew hiceta wan jî a xwe ji dûrî îtîlaf bikin ew jî nema. Yanî çi wan Belê. Ez naxwazim Ez naxwazim bikeme wî nîqaşî lê lê îhtilaf nemaye lê ENKS hê jî li Stenbolê ye. Ne wa ye? ENKSê yanî ez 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 nikarim ji te re bêjim 100% tiştekî wan nema li Stenbolê ji ber ji ber lê lê hema hema dikare dikare bêjî tiştek li Stenbol nema. Ê baş e. Ku nemîne. Lîlas Xan, wekî ciwanekî ez dîsa tême ba te. Bi dîtina te tiştê ku niha ENKS dibêje hûrgiliyê min e, PYD jî dibêje eva jî hûrgiliyê min in, ji bo wî jî xwe nêzîkî hev nakin. Bi dîtina te çiqasa rast e û divê wisa be ya ya tu qîmeta wan gotina jî tune? Bi rastî Wek ciwanekî. Bi rastî gi bixwazin miletê Kurd bibe qurban wê bê ez ez min gi bixwazin kêşa miletê me bi cî bînin û bi ra dengek ji miletê me Kurd bin wê bibin yek û hêviya me ew e lê bêguman wek em zanin gelek pir naxwazin ku Kurd bibin yek ev nayê veşartin wek me dî rûniştina Serok Berzanî re bi General bi General Mezlûm Ebdê re Cê gelek tirsiyê bû ji ereba re û gelek bendî wê civatê bûn ki bibînin bê giyanê çi armancî ya giyanê çi. Bi rastî gelek Kurd bibin yek, ev em dîsa dibêjin, em ê timî bêjin û ji berê sedê salan bêjin Kurd bibin yek. Û ji bo mamoste Adil dixwest ez tiştekî bidim xuyanîkirin ki îro em giş qurbanê dîrokên em nikarin bê berê çû berê neçû em îro giş qurbanê wa salê çûn in. Em bînin ziman berî 100 salî dîsa wek ana bû rol giya wek dibêjî giya cê qerarê gembê wê Kurdistan çê bibe. Muaheda peymana Sîver hebû mafê Kurda tê nivîsandibûn û lê mixabin di muaheda Lozan de dîsa Kurd ne dengik bûn wek em nizanin Hesen Xêro xayîn bû ne xayîn bû bi rastî ev cem min tune bes ez zanim wî cilê Kurdî li xwe kir û çû Emrê Kemal Atatürk got em Kurd cilek ji dewleta Tirkî nin û em navê Tirka ser xwe qebûl dikin. Bi rastî ez bînim îro dîsa ew rol vedigerigî îro em navê Ereba ser xwe qebûl dikin Cumhuriya Erebiya Sûriye ez dibêjim em nefsa wa şaştiyê berê vedigerîn û em ê zarê me yê bên wê giş bin qurbaniya şaştiyê me yê ana ez dibêjim ana rolekî giran e giring e û zêrîn e divê em Kurd bibin destek û em xwe bi ser xin vê rolê de û em şaştiyê dîrokê venegerînin. Gelek spas. Ez karim bes yek bes bi kurtî bersîva xwişka Lîlas bidin. Kerem ke. Gelek spas xwişka Lîlas. Yek jê min ne ser min ne ser wexta min got çitê çû min ne ser tarîxa me ji wê kurdî ti car nayê nayê hilwişandin û nayê mihandin. Lê mis mebesta min ew hevhatinê orta ENKSê û peyenekê û berî peyenekê mane mane Hewlêra yekê hîn peyenekê tune bû wê çaxê Hewlêra yekê hinek partiyek peyenekê de ana di Encumena Nîştimanî Kurdî de bûn. Di wê ez ew xalên ser hat îtîfaq kirin di her du peyama a Hewlêr peymana Hewlêr yek û Hewlêr di do û Duhok û 2020 pêşî min got min got ew giş rewş hat xeyirandin. Mana xwe îşê me ji wan tune îro peymanek nuh bê danîn ser ser erda Qamişlo li Hesekê peymanek nuh bê danîn biryar Kurda Kurdê Kurdistana Sûrî bê û û ew wê biryarê bikin biryar ne ji derek din bi mebesta min ji tiştê çû mebesta min peymana Hewlêr Hewlêr Duhok Qamişlo ew ev ev tiştê çû ev mebesta min bû ne ne tarîxa Kurd tarîxa Kurdî em em nikarin ne ji heqê min e ez ser tarîxa Kurdî tefawudî bikim ya ez bêm ez bêm wela wela bê hebî ya bê tune tarîxek dinya giş nikare wê tarîxê jê Belê gelek gelek spas Adil Silêman. Lîlas Xan eger tu bêlî ez em ê ez ê wî pirsî ji ji mamoste bipirsim Ebdilbaqî ew ê baştir ew ê ew bike eger kêm ma tu temam ke. Na adî pirs bike. Temam. Mamoste Elbaqî Lîlas Xan dibêje dibêje 100 sal berê niha di Sewrê de û di Lozanê de dîsa heman derfet hatibû ku Kurd bibin tiştekî, derfetekî hatibû ku Kurd bigihîjin qe nebe mafekî xwe lê mixabin kesekî mîna Hesen Xeyrî û hinekî din çûn parlamentoya Tirkiyê gotin em Kurd û Tirk bira ne, em misilman in û me wî ji dest da. Îro jî îro jî Lîlas Xan tîne bîra me ya jî tîne bîra temaşevanê me dibêje em îro dîsa derfetekî heye ku ku em dikarin der vî derfetî bi destê xwe bi dest bixin her wiha bi destê xwe wî winda kin. Ev derfet jî 100 sal carekî tê ji me re. Eger em bi dest nexin em ê 100 salekî din dîsa bisekinin li hêviya derfetekî lê ku em bi dest bixin ji xwe em ê bibin milet, em ê bibin dewlet û em ê bibin ew. Ev ev nêzîkbûna ya hewlên lihevhatin û nêzîkbûna Kurda bi rastî gihîştiye wî astî ku li Rojavayê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ne tenê îro Rojavayê Kurdistanê bawer bike biya eyna biye neynika ku ku hemî Kurdistanê Bakur jî Başûr jî û Rojhilatê Kurdistanê jî eger Kurd li wê tiştekî bi dest bixin dê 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 peşka wî sibê were Bakurê Kurdistanê dû here Rojhilatê Kurdistanê û her wiha rewşa Başûrê Kurdistanê jî dê dê nemîna niha be. Îca eynî tişt ez ê ez ê bipirsim ka hewlên Kurd û Kurd ya jî lihevhatina Kurd û Kurd li ba te kîja astî daye û em li hêviya çi ne? Belê. Bi rastî Kurd û Kurd divê bigihên hev û heger negihan hev jî gelek aktor henin yanî wek me got Amerîkan henin, Frensî henin, hewldanê hikûmeta herêmê henin. Ev hemî wê bandorek mezin li wa bikin da ku bibin yek û ya herî giring ew aktorê herî mezin miletê Kurd e. Miletê Kurd yê ana ne beriyê wek yê 100 salî ye. Nahêle kesekî wek Hesen Xeyrî here û temsîla miletê Kurd bike bi rengekî şaştî. û eger hat û çêbû jî bi vî rengî miletê Kurd qebûl nake. Miletê Kurd îro zaneyê gelek insanên akademî di nav de henin, karin şûna ne kesê siyasetmedar, karin şûna sekreterê siyasetmedara bigirin. û bi rastî jî yanî ana piraniya kesên serbixwe belkî biborînin bi kêmasî yanî helwesta we û fikrê we û hizrê we ji kesên siyasetmedar pêş gelkî li pêş e. Yani ew karin temsîla miletê Kurd bikin. Îro roj medya Kurdî de em dixwînin. Dibe eger kesin herin Şamê temsîla miletê Kurd bikin, bila ne tevgera siyasî Kurdî be, bila çend kesên serbixwe bin, evê zane bin, yê ku karibin bi rastî yani berxwedana mafê Kurda bikin, karin yani mafê wî sewger bikin li Şamê. Yani ev jî tê gotin. Lê belê dê em ji qedrê tevgera siyasî Kurdî danaxin, ew jî insanin gelekî westiyan in, ketinin zîndana de, xebat kirinin bi şev û roja, bêguman ji heqê wa ye ew bibin nûnerê miletê Kurd û karibin hin temsîla wê bikin. Yani ev tişt heye. Tiştê ez karim bêjim yani bi rastî jî ji dema ku ev hewldan çêbûye îro ro em dibînin ser medya gelek nema davêjin hev. Yani cemaeta hene kesê dev navêjin PYD û cemaeta PYD jî nema dev davêjin wa. Ev tişkî gelekî pozitîf e, gelekî gelekî baş e. Her wekî din jî gelek hewldanên çalakiyên çêdibin em karin bêjin. Yani çalakiyek li Qamişlo çêbû, grûpekê nivîskarên bi ser PYD ve û grûpên bi ser ENKS ve, grûpên yên nivîskar ser ENKS ve her du bi hev re karekî baş kirin û beyanek hevbeş bi hev re derxistin. Demek millet bi xwe jî nêzîk dibe. Yani nema meselê îdeolojiya û siyaseta û partiyan guhdar dike. Ew bi xwe bi xwe nêzîkî hev dibe da ku helwestekê bistînin po pêşerojê nivayê millet hemî yek in. Eger hûn partî ne wek hev in divê hûn jî xwe serrast bikin. Reformekê têxin di hundirê xwe de hûn karibin bi rastî bigihên hev di vê dema ha de. Dîsa dibêjim heger îro ro ez bawer im nema karim vegerim paş. Yanî miletê Kurd, tevgera siyasî Kurdî çi ji aliyê ENKS'ê be çi aliyê PYNK'ê be wê bigihên hev, wê bigihên yek helwestê. Belkî bi hinkî kêmasî tê de hebin lê belê wê bi yek şandê û bi yek dengî wê herin Şamê. Û heger çênebû wê wek dibêjin paçekê mezin wê deynin û Frensî û Amerîkî nema baweriya we batê. Îro ro Frensî û Amerîkî ne li ser warê Rojava tenê dixebitin, li ser warê Başûrê Kurdistan jî dixebitin. Heta hestek wa heye û her du bibin yek yek perçe jî yanî ev helwest heye, ev plan heye. Plana pêşerojê di hundirê stratîjiya siyasî ya Amerîkî de heye. Demek em Kurd divê ji em hinkî guh bidin xwe, sedsalê çûyî çû, dijminê me nikarîbû bi me, lê belê îro ro kare em karibin xwedî li xwe derkevin, em karibin bibin xwedî dewlet û ji em karibin bibin desthilatdar ser ereba û eger bi tirka be û li firsa be. Belê. Mamoste min xwest ez ber vê derfet me re hebe ez nerîna xwe bikim. Hêviya me ew e ge em Kurd rola xwe bistînin û em armanca xwe bi cî bînin û em Rojavayê Kurdistan û Kurdistana mezin jî bibînin nêzîk ne dûr. Lê ê di rim Şamê rûnên û ê herin devera rûnên ew siyasî rûdinên ne civaka sivîl in û gi siyasiyê me ne dengik bin û qediya Kurdî wek em bêjin xayîn kefe ez dibînim wê dîsa dîrok dubare bibe. Ev ne dûr e gi dîrok dubare bigî alîk tenê here ez bêjim wê dîroka berê vegere. Berê jî milet dengik bûn û milet wextê xwîna wa germ bû û ne ji şerê ê navdewletî derketibûn û dixwestin navê wa hebû, hêza wa hebû wek me dît şoreşa Şêx Seîd Pîran, şoreşa Îhsan Nûrî Paşa, şoreşa Seyîd Riza ew xwîna wa gişa germ bû, giş miletik bûn lê xayînekî Xwîna me Kurda giş wilo bi erzanî bir û ez dibêjim bi erzanî na li va ana em ê rola xwe bistînin û hêviya me ew em pêşerojê dewleta xwe bistînin lê ez dibêjim nerîna siyasî sewaen îcabî bi wele selbî bi wê ser miletê me Kurda hebe. Diwanê Leyla Lîraz Xan ez ê vê gotinê ji hevala xwe yî delal dibêjim. Îro ro teknolojiya çêbûye. Yanî em dibînin di riya postekê de ser Facebookê çendî dengvedan dide. Yanî ez dikarim wek nimûne bêjim. Dema ku Hekîm Beşar cîranê min e Doktor Ebdulhekîm Beşar çû Şamê. Çendî komentar li ser hatin nivîsandin û çima bi tena xwe çûye û çima ne bi tevgera siyasî çûye. Yanî ew milet milet ku vegere ji Şamê bê guherê bi şerê rûnê. Ew bandor heye, bandor îro ro hatî guhertin. Milet gelkî zîrek bûye, teknolojiya gelkî alîkar e, gova planên xerab di dijî Kurda de hege bê kirin pêşerojê, karin eşkere bikin ji milet re, ji cîhanê re. Em ne vê helwestê re ne û ev ê kesê nûner tiya me dike li Şamê bi rengekî xerab temsîla me kir, nûnertiya me kir. Mafê me ne bi vî rengî ye, mafê me bi vî rengê dî ye, dî dî ye. Îro re afaq mezin bû yanî an ez û te li Ewropa nin. Tu ka îro re bixwazî ji Wezareta Derve ya Elmanî tu civînekê bar bike. Tu wê helwesta xwe bide xuyakirin. Helwesta miletê Kurd ê Rojava tu bide ji siyasetmedarên Elmana tu bide xuyakirin. Îro re ez û Adil li Norwêc in. Sibe em ê herin di Wezareta ji Derve em karin tiştê xwe ji war bêjin. Yanî ew ne mamayê, yanî ew ew em bêjin maf di destê siyasetmedarê me an tevgera siyasî an ya partiya mayê na. Ne destê milet hemikî de ye ev mesele û mesele ew ew biryarê din. Yanî bi rastî ez hertim dibêjim partiyên me divê xwe biguherin. Partiyên me divê ciwanên wek te, wek Adil, wek xortên wilo ciwan yê ku bi rastî îro ro xwendinek bilind, bi hizrekî xweşik hizir dikin, wa têxin nav xwe de, wa bidin pêşiya xwe. Yanî weko kek Mîrza berê ana got ku em her du pîr bûn û her du ciwan. Yanî gerek îro em derfetê bidin ciwanê xwe û karibin ew temsîla nûnertiya miletê me Kurd bikin. Belê. Belê gelekî spas. Em ê derbazî xala xwe yê çara bibin. Wextê me jî zêde ew nîne hê hê sê mijarê me hene. Belê. Divê egerên êrîşên erebên Sûrî li ser sosyal medyayê, li medya civakî dijî Kurdan û Hesedê. Belê em dibihîsin ku ya jî bi taybet medya erebî de ku gelekî êrîş tên bi ser Kurdan ve. Îca bi zanistî ya jî bê zanistî, eva bi rêxistinî ya jî bê rêxistinî bi awakî helwesta nîjadperestiya Ereba dijatiya Kurda de tînin rojevê. Eger nizam haya we ji wan ewka heye tune ye ji wan gotina ji wan nivîsa ji wan ewkên sosyal medyayê eger hebe ez ji birêz Adil dipirsim ew çi ne, çi dixwazin û ji bo çi wisa dibêjin? Yanî bi rastî ez jî dibînim û ez dixwînim jî ser sosyal medya, ser Facebook û xênî wî eger gelek rexne yan jî yanî ev ne tiştekî ne tiştekî nuh e di tarîxa a erebê xaseten erebê çi Sûrî bi yan jî Iraqî bi dewletê Kurdistan ser wan hatiye dabeşerkirin yanî ew kesê 40 sal û 50 sal di di medarsê Be'th û fikrê Be'th ê dijî mafê Kurd û dijî hebûna Kurd û dijî navê Kurd û dijî her tiştekî Kurd bê girêdan dijî wî ye. Yanî bawer nek ewaya di rojek û di dwa de ramanî fikrî wî bê texîrkirin û û Kurd qebûl bike û Kurda re bisekine. Bes îcar di vir de sê tişt hene ez lazim agahdar bim ji wan herdî çi. Gelo ew kesê ê ser sosyal medya Deftavê Kurd serbixwe yî yan jî girêdayî terefekî yê yan jî ji ber heger heger gelek etraf hene heger îro tevlokiyê nav Kurd û Ereb jî çêkin û xas li menatqê menatqê ê Kurdistana Rojava ev yek. Ya didwa ew siyasetmedar e berî fetrakê Kemal Libwanî hinek min vîdya wî dît tiştin gotin. Kemal Libwanî yekê ê ê ez nabêjim ê herî girêdayî lê ê herî yanî ji wan kesê xurt li ber mav û û netewa Kurd de sekinî di gelek mewaqfa de ê li Kemal Libwanî û heta nikî di damezrandina Encumena a Niştîmanî a Sûrî di wexta 2011 2012 hat damezrandin Kemal Libwanî tê de bû piştgir bû ji mavê Kurd re. Îro Kemal Libwanî tiştekî di dibêje. Yani ew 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 gotina ew gotina Kemal Kemal Libwanî hedefek jê heye. Ew belkî ne ne heta 100% dijê mavê Kurd e. Lê hedefa wî jî hedefa wî jê çi ye? Hedefa wî nerîna Kurd bibîne ka Kurd çi difikire piştî ke bi rûxandina Beşar Esed. Mafê mafê xwe wê heta kîjan astê wê fîdralî be wê yani û ne tenê ne tenê Kemal Libwan etrafê siyasî ji ber etrafê siyasî bi rastî ez ez bawer dikim yani belkî heger hebûn jî bes bi nav bûn Sûrî de heta nekî hikûmeta Be'th bû. Tiştek tune bû ji Be'th pê vin Be'th kesek etrafê siyasî erebî kesekî qebûl nedikir û kes tune bû. Bes îro wek Sûriyê ê ê ê wek miştergo Kemal Libwanî yan jî xênî Kemal Libwanî û û bi rastî îro Erebê Sûrî kêmnetewê Sûrî çav li wan li netewa Kurd in ka Kurd çi li pêşeroja Sûrî dinere wê çawa lê dinere û çawa dixwîne. Wek Kurd jî em jî mecbûr em em çavnêr bin ji wan re û em zanibin ew ka ji bo em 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 bizanibin ka kîjan xalê de em digihên hev. Gelek eger em em bala xwe binêrê em ê di hinek xala de bigihên hev em karibin qezenciyê ji wan xalê em tê bigihên em qezenciyê jê bigirin. Yanî wek nimûne berî berî fetrakê Swêda jî durziya dawa doza fîdralî kir. Hat gotin fîdralî. Ya û li sahilê Sûrî Elewî jî ew jî berû vê gavê Mana xwe em di vê nuqteyê de digihên hev em û ew divê li wir de qezenc bikin. Îcar wek me ana anî ziman yanî gelek etrafin hene ser sosyal medya van van tişta dibêjin tişnî dijî Kurdê dev tavên Kurd ew dixwazin cesnabada Kurdî bikin ka bê bê Kurd çi difikirin. Etrafin hene dixwazin tevlogiyê çêkin. Bi rastî yanî berî du roja yek min dît dostê min e Ew jî li vir li Nerwîj rûniştiye û xelkê Helebê û muhamî li Heleb danîbû danîbû yanî zêdeyî mafê xwe dixwazin. Tiştê ê ji wan re ji wan yanî bîmena erd ne ê wan e û dixwazin bikin ê xwe wek Kurdistana Rojava. Min nas kir hege li ser Kurd işte min lê venegerand. Ji ber ez zanim ew ew çi dixwaze. Ji ber wilo yanî gerek hayê mero jê hebe mero nekeve hinekî dixwazin tevlokiyê çêkin hinekî dixwazin xerbetê çêkin di rewşa Kurd yanî em hayê me jê hebe em zanibin heger eger evana ne xêrxwazê ê mafê Kurd in û ne xêrxwazê miletê Kurd in û ji ber wilo deftavên Kurd. Yani em ê van tişta xas vê fetra tiştek tune Sûrî îro yani guş derketine Ewropa û Ewropa hurriyet û Ewropa internet û Ewropa çi bixwazin wê binivîsînin yani ne her yek ez ê karim lê vegerînim û ez ê karim ez ê bixwînim ka fikra wî çi ye û tenê ez ne daîz lê vegerînim ji ber ez ê bizanibim heger ew tevlokiyê dike yan jî wek bi erebî dibên mearibê wî hene karibin wan mearibê xwe bicî bînin. Ev li cem bû gelek. Dengê te girtiye kek Mîrza, dengê te girtiye. Belê gelekî spas birêz Adil. Ez ê werim ba mêvanê xwe Lîlas Xan. Lîlas Xan em nizam di medya civakî de ya di sosyal medya de van tiştana dîtiye nedîtiye. Eger dîtibe haya wî jê hebe. Yek mebesta van bi van di van gotina ew dixwazin bigihîjin ku û beramber van gotina hest helwestên aliyên kurdî gelo tiştek heye di bersivdanê de ya jî bi awakî şîrovekirina wan de kesekî tiştek dibêje yan na? Ez dixwazim bidim xuyanîkirin ev postê bela dikin ser sosyal medyayê nayê veşartin ji ber ku pir bûne û pirayî hatine dixwazin dîroka kurdî wek bêjin reş bikin bes nikarin bêgoman wek mamoste Ebdulbaqî berî ana got tesîra sosyal medya li ser cîhanê tevî heye û dixwazin ji cîhanê ji mirova bidin xuyanîkirin îro kurd hatine Guhertinekî dîmografî çêdikin gelek vîdyohatê xwe dibêjin va Kurda hatin em kuştin, va jinik me hat kuştin, va me ji gundê me derxistin, me ji malê me derxistin Kurd kirin şûna me di. Ev tişt giş ne rast e lê gelek tê belavkirin û hat gotin ew şerê seddê hat çêkirin gelek mirovê me pekrewan çûn. Rehma Xwedê li te va be. Wanakê ser sosyal medya rûpelek heye ez bêjim navê men bi cih digo bela nekin wextê kurd tên kuştin bela nekin ji bo wanakê ji xwe nekin perjwandî yanî nekin fêde ji xwe û nebêjin dewleta em jî tên kuştin. Bi rastî ez ti nerînê ji war nabînim û ji va zikreşiya we ji aliyê miletê kurd ez nabînim. Gi me Xwîna xortê xwe yî delal bi hezara danenî ba îro rizgar nedibû. Me wa şerekî DAIŞ xelas kir û îro hatin wek xincerekê di pişta miletê Kurd de nin. Bi rastî ez ti miberirî ji war nabînim. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî tu çi dibêjî? Yanî helbet sosyal medya ye. Em niha niha ya jî siyasetmedarê me dibêjin Kolanekî siyasetê, kolanekî ragihandinê jî sosyal medya ye. Êdî wek şer'ê bêjin filan rê û filan cade, filan tax li alîk ye, lê sosyal medya êdî bûye ê dinyayê û bûye kolanekî mezin dinyayê û di wê de jî helbet meriv dikare gelek tişta bêje û va diyar e ku eva demek ye di sosyal medya de beramber Kurda û Hesedê û Aliyên din tiştên bêjin nehênî, tiştên nerast, tiştên xirab tê gotin. Lê beramber viya ka gelo aya aliyê me yê kurdî çi dikin û çi bersiv didin ez dixwazim ji te bipirsim. Belê, bêguman em ê vegerin gotara va kesên ereb yê şofînîst yê ku li dijî Kurda bi tundî an jî bi zikreşî wek Leylas got dinivîsînin. Ev tê vegera gelek tişta. Yek jê ew bi xwe jî yanî ev eger bêjin nifşê ana hemî be'sî bûn, hemî muxaberat bûn. Yanî ew siyaseta rejîmê ya ku xistî hişmendiya wa de hetana berdewam e. Digel ku dibêjin em şoreşek me bi ser xistî û em hemî miletê Sûrî yek in, lê belê ew hişmendiya Be'sî ya şofînî û ya muxaberatî ya istixbaratî hîn di mejiyê wa de ye. Tişkî dê heye yanî îro ro mîtê Turk jî kare rola xwe bilîze. Yani ev hevalên Tirka em bêjin ev opozisyona bi girêdayî bi Tirka be. Ew kare gelekî wa bidehfînin û dijî Kurda derkevin, dijî Hesedê derkevin, bela bo mafê kêmtirîn maf bigihê wa. Hemû dinivîsînin, bi rengekî xerab jî dinivîsînin. Lê belê ez karim vê jî bêjim, ne wek Kek Adil nûna divê em bersiva divê em bersiva wa bidin. Yanî gelek nivîskarê me hene, rojnamevanê me hene, bi rastî jî gotarna li gor gotara wa li dijî wa bi heqayiq bi dokument dibêjin em xwedî erd in, em ji mêj vir li vir in, bi hezarê sala mîtanîn in, wexta em li vir bûn ereb li vir tune bûn, Hejmara me îro hatî guhertin ji ber vê şoreşa Sûrî ya dawî û gelek xelkê me penaber bûn û ereb hatin ketin nav me de. Ev ne mana xwe û ereb ji me gelektir in di herêma me de na. Ev karin vegerin, yanî gelek hat nivîsîn vegerin cihê xwe, vegerin Humsê û Hemayê û Helebê û Dêrazorê wê çaxê miletê me dimîne ya herî gelek. Yanî ev tiştekî gelekî heye. A dua tiştekî balkêş jî heye bi rastî. Îro ro wexta Hesedê li herêma Dêrizorê bi Reqayê bi, yanî em bivê nevê em nikarin Reqayê û Dêrizorê bikin herêmên Kurdî. Yanî hinek dibêjin na herêmên Kurdî ji mêj ve bûn okey bes îro ro em dizanin yanî herêmên Erebî nin. Ew doza wa dikin dibê bela ev ji destê Hesedê ji destê Kurda derkeve. Bêguman yanî ev meseleyek siyasî û eskerî ye û zû zû dernakeve, nikare derkeve. Heke derkeve jî divê bi şert û merc bin. Ev dua ew dibînin yanî herêmên Kurdî tije petrol e, tije pemboyê, zad e, ew naxwazin ev berhemên ku di herêmê henin be ji Kurda re bin. Ew li ser va pevçûnê dikin, li ser va hawa êrişî Kurda dikin û dixwazin Kurda pîs bikin da ku dijminê wê pirtir bibin û hemî xelkên Erebên Sûriyê eger em bêjin bibin dijî miletê Kurd da ku ew wa tişta wa berhema ji destê wa bigirin. Lê belê dîsa jî bi vî rengê hanê bi gotarek li vir an jî yekî dexsok li vir tiştekî dijî Kurdan nivîsandiye nabe serî. Bes tiştekî gelekî giring heye gelî camêra. Îro ro em miletê Kurd em çiqasî karibin bi dokument pêş xelkê kin em miletê Kurd in, tarîxa me ev e, dîroka me ev e, hebûna me li herêma me bi vî rengî ye. Yanî ez wek nimûne bêjim Wikipedia, Wikipedia li ser înternetê yekî em bêjin yekî bi rastî jî wa kiriye, yekî mesîhî ji Qamişlo. Ser Wikipedia nivîsandiye Qamişlo kiriye heme herêma mesîhiya Bingeha wê ew in, wa ave kirî ev welat, ev bajar, hejmara herî mezin ew tê de nin, Kurd hinekî ji çiyayê Zagrosê hatin daketin wir. Yanî wexta wê ser Wikipedia dinivîsîne û yek were ser Qamişlo binivîsîne gotarekê an macistêrekê wexta wê Wikipedia bibîne bike wek jêder ji xwe re kare bike wek jêder. Çima em Kurd li ser Wikipedia û ser înterneta û ser hemû malperan Em tiştê xwe nanivîsînin, em tiştê xwe dokument nakin. Em karibin bersiva xwe bidin. Kîja yekî gotarek nivîsandibe li dijî Kurda, yek ez wek nivîskar, Leylas wek nivîskar, Adil wek siyasetmedar gerek em bersiva vî kesî bidin. Hinkî ji wextê me dibe okê, bes em wexta bersiva vî kesî didin, em berxwedana xwe dikin, em berxwedana netewa xwe dikin, em mafê xwe diçespînin. Gerek em xwe kêmî nekin. Em bizanin gelek ji wa wek dibêjin leşkerên înternetê nin yanî ew dibin navekî li wa dikin. Hertim vala nin ser înternetê nin. Leşkerê klavyê. Leşkerê klavya. Leşkerê înternetê min bîreng. Divê em jî em jî yanî îro xort xortê me gelek hene li Ewropa hinek ji wa bê karin em karin wa bêjin. Hûn karin ser înternetê Bes bi vî rengî binivîsîn. Ev ev mesela mesela siyasetmedara ye, mesela partiya ye. Partî gerek pêşkeş endamê xwe ev pisporiyê bidin wa in hûn bi vî rengî hertim ser înternetê bi vî rengî belav bikin. Tiştê Kurda biçespînin, dijî filan hizrî derkevin. Îro ro ev desthilatdariya li Şamê em karibin çendî bihêlin ku yanî berjewendiyên me qebûl bike. Yanî gerek em binivîsînin, hertim binivîsînin, bi nivîsandinê hemû dixwînin û li ser gelek platforma henin. Îro X heye, Instagram heye, Facebook heye, gelek gelek platform henin. Gerek ser hemika bê belavkirin da ku karibin bi rastî em jî nerînekê bidin. Em miletekî dijîn, em sax in, zindî in, em ne mirîn in, em ne pasîv in. Divê em çalak bin, hertim em aktîv bin. Belê. Belê. Gelek spas. Tamam, derfet me re bi kar xwazin bersivê bide. Wikipedia de hesabê min heye û gelekî ser vî karî min kar kiriye. Yek jê pêxember Zerdeşt kiribûn Îranî, me guhert Kurdî, Newroz kiribûn a Îraniya û a Farisiya û Efxaniya. Me hat dîroka Kurdî dîsa xisê û a Qamişlo sedê cara me hawilan de ez neh bikim lê dûrakê ew hesabê ê çêkirî girtin ez nema karibim dîsa bikim Kurdî. Bi rastî ser vê xanê me gelekî kar kiriye û berî sê sala û heta roja îro ez dikarim bes demek hat ew xana a ser Qamişlo girtin yek nema karibe tedîlekê têxê. Belê. Bravo. Gelek spas Lîla San. Ji xwe li ser Wîkîpediyê. Belê ez ê ez ê xala pênca bihêlim em ê werin xala şeşa ji ber ku wextê me kêm maye û du heb ciwanê me li vir in ez ê ah rola ciwanên Kurd di tevgera siyasî ya Kurdî de ez dixwazim em viya nîqaş bikin bira her du ciwanê me nîqaş bikin rola we çi ye? Yanî divê divê ciwan di vî bûyerî de ya jî di vî demî de ciwanên me çi bikin û çi dikarin bikin helbet partiyê me hene, rêxistinên me hene, aliyê me yê siyasî hene, aliyê me ew hene lê lê rola esas ya jî pêşeroja Kurdistanê, pêşeroja jiyanê û her wiha kar bi xwe divê dînamîk lazim e jê re, germî lazim e jê re, enerjî jê re lazim e û ava jî di xort di nav xorta de heye. Ji bo wî jî rola we, rola ciwana divê çawa be, hûn çi dibêjin? Ez ê ji we her duya bipirsim, pêşî bira Adil bersiv bide, paşê jî biçim ba Lîlas Xan. Wextê me jî hindik maye lê divê em kerem bikin. Di vê mijarê de birayê Mîrza, rola ciwanên Kurd di nav tevgera siyasî de mixabin gelekî lawaz. Ji bo çi? Yani divê di îcar hinek sedem in hen. Yani ez ê ji te re yek yek sedema esasî yek jî derketina wan ji welat. Tu zani tu zani rewşa rewşa a ciwanê wexta bê bê li Ewropa rûnê ji welat derkeve ya wê bi xwendinê re bê girêdan û yan jî wê bi kar re bê girêdan û jiyana Ewropa ne wek jiyana a a dewletê şerqî ye, navên tenê ji welat yan jî Sûrî yan jî Rojava. Ev yek. Ji ber esasê dewleta ciwan esasê wê xurt dikin. Rakirina dewleta ciwan dewleta rakin û ciwan dewleta dixînin jî. Fe ciwan Xelekek giring e di hereka di tevgera siyasî em ê bînin em ê bînin a kurdî tê de xelekek zor giring e xasa di vê di vê rewşa hestiyarî rojava têr derbas dibe. Yanî em wek wek ez wek wek endamê partiyek rojava û wek cîgirê serokê nûnertiya ENKSê ya dewletê Eskendinavî yanî ez dibînim Roja rola a ciwanan gelekî gelekî lawaz e. Gerek ji wilo bêtir piştgiriyê piştgirê tevgera xwe yê siyasî kurdî ban. Ji ber tevgera tevgera siyasî dewleta û dinyê gişî tevgera siyasî ewa temsîla mileta dike di nav mehafilê duwelî de ewa temsîla a mileta dike. Yanî em ê em bêjin nebêjin sibe çareseriyek ji rewşa Ji rewşa Rojava re bê danîn, wê bi riya partiyê siyasî re bê danîn. Heger hinek wek pêşî we anî ziman hinek rûspî yan jî hinek sivîl tê de tê de beşdar bin lê 100% di riyê ne di riya partiyê siyasî de ti rewş nayê avakirin. Ji ber Umum Mutehîde çi dibêje? Dibê heger miletek bibî xwedî maf heger yanî xwedî dewlet Sê tişt tê xwestin, yek jê partiyê siyasî, ya diduwa xak û ya siya ziman. Çi miletê ev hersî tê de hatin xuyakirin, ev hersî tê de hebin, ji heqê wî ye mafê xwe bixwaze û ji heqê wî ye bi erebî teqrîr mesîrê xwe bike. Yanî xak û ziman û tevgera siyasî. Fe tevgera siyasî ya herî muhim e Ji me re wek Kurd heger em mafê xwe cîbicî bikin û em doza mafê xwe bimînin û ez bînim ew ew rola a ciwana e tevgera siyasî kurdî de ne wek. pêwîst e. Mixabin. Belê. Min sedem min sedem min sedem ji te re ji te re yek sedem got jî lê gelek sedemê din jî din jî hene ez naxwazim dû dirêj bikim. Belê. Lîlas Xan ez ê bême ba te. Diyar e di nav tevgerên sivîl de çalakiyê te zêdetir in û ji bo wî jî û ciwanekî û haya te ji dîroka te heye, haya te ji welatê te heye û ji bo wî jî ez ê ji te bipirsim rola ciwanên Kurd di siyaseta Kurdî de di çi astî de ye û çima? Ji bo vê min dixwest ez bidim xuyanîkirin rewşa ciwanê Kurd wek kak Adil got rewşekî ne gelekî baş e, giring e. Ji ber ku derfetê nadin xortê Kurd kar bikin. Ev sedema pêşî ye derfet tune kar bikin yek jê û Adil. Lîla Xan, kî derfet nade wan? Xuyanî kes kursiyê xwe nade kesî. Bi rastî min bêjin nafikirin ki pêşerojê de Kurdistan ser destê xortawê ava bi wek anan bibînin Ewropa dewletê navdewletî gişt deriyê xwe ji penabera vekî ne ji bo çekî ji bo xorta bên welatekî ava bikin. Ê mixabin Miletê me ne Kurd tevayî miletê Şerq el Ewsat ê Rojhilata Navîn vî tiştî naqedirîn gi xort ewanakê wê ew ê welata ava bikin bi rastî ev jî heye û a di dwa ti rewşekî ji xortan çê nakin gi xort kar bikin ji dervî siyasetê ji alê xwendinê ji alê her tiştî û bi tevayî miletê me Kurd wek em zanin heta ana gelek ji wa ji zinara erebî di Bê nasname mane, nikarin herin xwendinê, nikarin bibin tiştek. Hew tiştê wê bikin, wê sefê yekê dua bixwîn, wê li malê rûnên. Bi rastî ev xortê wilo û biçûk emrekî biçûk ket kar di û karê ê giran dike ji bo mala xwe xwedî bike, wê sibe nikaribe rabe karê ê siyasî jî bike. Ji me ez bi hêvî im gi rewşekî xweş xortê me çê bigê, Ewropa jî vegerin welat welatê xwe ava bikin heta Rola xortê me hebe dê derfet hebe. Nerîna min ev e. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqî kurt û kurmancî. Belê. Her du xortê me ew kirin lê ê min her du jî hinek sebebê xwe gotin lê sebeba ku Lîlas Xan got ku kes naxwaze kursiya xwe bihêle cenabê te çi dibêje? Na Leylan Xan, Leylas Xan rast got. Gotina wê rast e. Bi rastî cem xabiniye yanî îro ro partiyê me yê Kurdî ew derfetê nade wa xorta, wa genca. Got bi rastî genc yanî hêzek in, enerjiyek mezin in çi laşî be çi hizirî be. Ya duwa xort îro ro em bêjin hema bi kêmasî xortê heta bi ku xortê welat jî yanî zimana di zimanên beyanî dizanin bi teknolojiya dizanin yanî bi kêmanî her du tişta dikarin sûdeyekê baş ji wa bigirin wa têxin elama ragihandina partiyên xwe de wê karekî gelekî baş war bikin. Ya duwa yanî çi saziyên sivîl yanî gerek xort yanî ew pê rabin. Mixabin yanî wek got Leylas got yanî çend kesên me gem bêjin bi temen dirêj wa kursiyê xwe zebt kirinin û derfetê nadin. Ne derfetê nadin ciwana tenê derfetê nadin kesên ji xwe hinkî zanetir. Yani ev kesên serbixwe îro ran bêjin bi rastî jî not sedî ji miletê Kurd dê Rojavayê Kurdistanê ji dervî tevgera siyasî Kurdî ye. Ew çima? Ji ber ew derfetê nabîne û çendî çendî ew îmkaniyat li cem wan in ku karibe karekî û ba xebatekê baş bikin. Her yek di riya xwe dike, lê belê ku wexta di riya partiya de be ew kar mezintir dibe, bihêztir dibe, cihê xwe baştir digire. Tiştekî ez balkêş bêjim, îro ro li Ewropa, li Ewropa çi partiya heye, partiya ciwanên wa jî hene. Partiyên ciwanê we guh didin wa û çavê xwe didin wa. Kîja xortekî, keçekê zîrek be di cî de dixin sefa pêşî û ew kar dikin ji wê partiyê re. Ev cem e tune, cem e miletê Kurd tune yî. Nizanim ew ew mentelîtêta we xuya negiya wê derecê. Ya duwa yanî ez ê nimûneyekê dî jî kek Mîrza ji te re bêjim. Berî demekê li Berlînê Konfederasyona Diaspora Kurd li Sûrî çêbû. Diaspora Kurd li hemî bo Kurdistaniye teva çêbû. Ez di komîta amadekirina kongerê de bûm. Got em ê derfetê bidin xorta. Min got okey. Min got bi rastî jî gerek xort nave de bin. Yanî em hemî xitiyar bin an jî ew kesê mezin bi emir erê serbora wa tecriba wa heye. Lê belê îro derfet ji bo xorta ye, gerek xort werin. Çend xort doz kirin, hatin. Min texmîn dikir, yanî ev ê kesê ku rabûn bi meseleyê lojîstîk, û derfetekê bidin xortekî, wê rabe, wê gotarekê bixwîne, wê helwesta xwe bêje, wê karibe ev xortên li Ewropa hemî xortên me gelek in, wa jî bihêlin bibe çalak bibin, karin pêşerojê planekê bo xwe deynin. Ew derfet ji wa xorta nehat dan. Yanî cêm xabiniyê ye heta ev yanî tiştê herî kêm di meselê em bêjin tevgera çandeyî bi civakî bi siyasî bi ew jî wê derfetê jî nadin wa. Ev cêm xabiniyê ye. Gerek li ser bisekinin, rawestin û em karibin li xwe vegerin û em karibin rojekê ji roja an jî nêzîktirîn weqt pêşerojê derfetê bidin va xortê me yî nû ye taze ku karin tiştekî ji bo me bikin ji bo miletê Kurd çi li hundirê welat çi ji dervê welat. Mamoste Ebdulbaqî bes yek deqe. Kerem bik. Kek spas te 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 got ez jî dizanim 80 sedî ji ji ciwanên Kurd dûrî tevgera xwe siyasî ne. Tevgera siyasî derbasî tevgera siyasî bibû cî bixwaz. Ma çawa tu dûrî dûrî tevgera siyasî bi û tê cî tê cî bixwaz. Mane bera bera nêzîkî tevgera xwe siyasî bibin, bera derbasî di tevgerê bibin, wê çaxê heger cî nestend dikare kar her mehkemê Belê birêz Adil ji bo vî ji bo vî divê em bernameyekî taybetî daynin. Bi rastî min zaf têbiniyê min heye li ser vî mijarê. Min gelek têbiniyê min hene bes ez di vir nabêjim. Belê eger eger hevek gotinê xwe yê dawiyê çimkî ma du deqê me ez ê maf bidime Lîlas Xan jî ji bo gotinê wî yê dawiyê. Eger hevek gotinê dawiyê kerem ke eger ne ez ê biçim ba Lîlas Xan. Em spasiya we dikin ser vê xeleka han ku we Guhdan da xorta gi rola wa di kar de hebin em bi hêvî nin gi gelek keso ku hebin û gelek spas ji bo we. Lîlas Xan ji bîr neke em ê gelek Lîlas Xan ji bîr neke em ê te gelek cara bînin werin vî ekranî ji bîr neke. Serçavan kêf xweş in. Û û ji min destekî gul ji bo te gelek spas. Serçavan. Birêz Adil gotinê te dawiyê. Gotina dawiyê ez dikarim gelek spasiya we bikim. We derfet da me em amade bûn di vî programê we de. Gelek spasî spasiyek zor spas ji xwişka Lîlas wek gêncek Kurd li Almanya û karê karê pê diradibe spasiya wî dikim û hêviya serkeftinê ji we re. Baş e, gelekî spas. Bila destekî gul jî ji bo te, tu jî ciwanekî me yê hêjayî û û her wiha siyasetê jî dikî. Em hêviya serkeftina we dixwazin. Mamoste Elbaqî spasê te jî dikim. Spas bo te we ji xwazim lo gotinekê wilo kurt. Xasen rêkeftina Kurda çê dibi bilez û bez yanî ez xwazim bibin yek û bibin yek helwest û yek şand. Yanî miletê Kurdî ja rehet bikin ji vê mesela nakokiya di navbera wa de. Û spas. Daxwaza me hemî ye, daxwaza gelê Kurdistanê bi giştî ye. Em hêvî dikin dengê me bibihîsin û spas ji bo Ozan ku û du saet li pişt perdeyê gudariya me dike, qehra me dikişîne. Spas ji bo temaşevanan û heta bernameyekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş. Şev baş.